Êvara we bi xêr bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê li me biborin deh deqe ji ber belayê înternetê em ê deh deqe direng dest pê dikin. Îşev em ê dîsa di rojeva me de gelek xalê giring hene di derbarê Rojavayê Kurdistanê de û sê heb mêvanê me yê hêja hene her yekî yek ji Amerîka ye birêz Doktor Abbas Mehmûd Abbas ji Amerîka her wiha Lamara Arkendî ew jî ji Qamîşlo tevlê me dibe her wiha û Mesûd Dawûd jî ji Hewlêrê ye em seranserê dinyayê em ji wê ne û ba mamosta Elbaqî jî li Norwêc. Li Norwêc e, li Oslo ez jî li Diyarbekirê me. Em hêvî dikin em hêvî dikin di vî bernameyê de em bikaribin pirs û rûdawên ku ev du hefteyê hay dawiya li li welatê me çêbûne bi mêvanê xwe re şîrove bikin. Lê pêşiya ku em dest pê bikin kurte vîdeokî me heye. Piştê kurte vîdeo jî dê mamosta Elbaqî bi kurtayê bîbîyografiya mêvanên me pêşkêş bike û paşê em ê derbazê xalê xwe bibin. Belê gelek spas Newroz. Mamosta Elbaqî bi kerema xwe mêvanê me eger bikarbî bi kurtayî bidî naskirin û paşê em derbazê xalê xwe bibin. Belê bê guman êvar baş temaşevanên hêja, temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya hûn tev xêr û xweşî hatin. Wego Kek Mîrza jî got sê mêvanên me yê ezîz henin îro ro digel me vê xelekê de. Ez ê destpêkê kurtejiyana hevala me Lamara Ergenkî Erkendî bixwînim. Îro li ser şaşê nexuyayê lê belê paş re hûn ê bibînin. Xelka me yê Qamişlo ye Rojavayê Kurdistanê nivîskareke rojnamevaneke û îro ro berpirsa an jî pispor e di warê grûpên tenderew an jî teror gelek lêkolîn li ser wa kirine. Serkêşa saziya TB an TBP ya Amerîkî ye ya ku piştevaniya cangoriyên şer li Rojavayê Kurdistanê dike. Ew seroka wê ye, seroka vê saziyê ye. Û her wekî dijî xwendina xwe bekaloriyos di warê ragihandinê ji Zanîngeha Şamê qedandiye. Di gelek waran de dinivîsand û dinivîsîne jî heta ana di warê siyasî de, aborî de, çandeyî de, jinê de, zarokan de û her wekî terorê de. Di gelek malperan jî bûbû wek endam an jî tê nivîsandiye wek malpera monîtor wek rojnamevanekî kar kiriye. Her wekî dî jî di gelek kanalên yê navdewletî jî kar kirî wek Sky News, El Erebiye, Exbar El An ya Îmaratî. Di radyoyeke Holandî jî di kar kiriye ku bi zimanê Erebî diaxivî. Gelek gotar nivîsandinin wek me got bi zimanên cuda cuda û bûye mêvan di gelek kanalên Kurdî û Erebî yê navdewletî. Ev bi kurtî derbarê kurtejiyana hevala me Lamara bû. Ana me bên mamoste Xort Celal Mesûd Dawûd hevalê hêja. Ew jî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê li bajarê Dirbêsiyê sala 1981 ji dayik bûye. Sala 2004 bawernameya xwe ew jî lîsansa xwe an jî bekaloryosa xwe di wêjeya erebî de ji di zanîngeha Helebê de wergirtiye. Paş diplomek bala. di warê perwerdekirinê de di eynî zanîngehê de zanîngeha Helebê de ew jî wergirtiye. Gelek salan bûye mamosteyê lîsê di bajarê Dirbêsiyê ya ku dikeve Rojavayê Kurdistanê. Di salê 2014 heta 2017 bûbû endamê Komîta Sernivîsê ya Kovara El Hîwar, kovarek bi zimanê erebî yê li Qamişlo derdikeve û bi rastî jî gelek lêkolînên siyasî yê balkêş tê belavkirin. Niha li Hewlêrê yê jiyana xwe berdewam dike ji wir 2017 heta ana îro ro wek mirovekî penaber an jî wek wî nivîsandiyî penaxwaz bi her du wara di li wir e. Bi du zimana dinivîsîn zimanê kurdî û erebî lê guhdar dike. Sê çar pirtûkê wî hene hatin çapkirin. Piraniya we helbestin. Îro ro di çalakvan e, çalakvan e di warê siyasî de gelekî gotarên xwe nivîsandin û heta ane jî ser rûpela xwe ya Facebookê postên wê yî hêja di warê şerovekirina siyasî de hene. Ev jî derbarê hevalê me Mesûd bû. Doktor Mehmûd Ebbas hûn tev wî dinasin. Dîsa jê dê kurtejiyana wî bi bi lez bêjim. Ew jî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye. Ji Qamişlo ye em ê bêjin. Kolêca ya Cografya li Zanîngeha Şamê tewa kiriye. Paşa çûye Ukrayna master li wir di wî warî distendî warê cografya an jî zanistên cografî. Master li wir li bajarê Xarkov li wir wergirtiye. Paşre çûye Mosko doktora di warê cografya aborî de wergirtiye sala 1988 de. Piştre di warê siyasetê kar kiriye û berê xwe daye Amerîka îro ro li Amerîka dibînî ji sala 1991 li Amerîkayê heta îro ro. Sala 2006 bû yek ji endamên damezrandina Encûmena Niştimanî Kurdistanî li Washington ya ku li Washington hat damezrandin wek şêwirderekî wê bû heta ana jî ez bawerim berdewam di vî warî de. Cîgerê Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê yek ji kesên damezrandina saziyan Kurdî Emerîkî li bajarê Houston li Amerîka ya ku dikeve wîlayeta Texas li wir endamê wê endamê wê di komîta wê ya birêvebir de ye. Di vê dema dawî de gelek pertûkê xwe çap kirinin. Wek em dizanin doktor berhemî pir in rojane gotarên xwe dadixin li ser malperên kurdî erebî bi zimanê erebî bi zimanê kurdî her wekî dî jî bi gelek zimana dizane kurdî erebî îngilîzî rûsî ebrî tirkî û elmanî. Doktor ev jî bi kurtayî derbarî jiyana te bû. Ez hêvîdar im bi dilê we ku hetê kurte jiyan. Mamoste Mîrza dikare programa xwe berdewam. Belê gelek spas birêz Mamoste Elbaqî em derbazê xalê xwe dibin û herwa car din ji temaşevana re dibêjin ku bi têbinî û pirsê wan dê bernama me dewlemendtir bibe û ez ê derbazê xala xwe ya ewilê bikim ku dibêje Rêveberiya Xweser pirtûkên dibistanên yên rejîmê red kir. Em dizanin ku îsal nêzîkê bi taybetî 7013 û 554 xwendekar li Li 3647 dibistanan dest bi xwendinê kirine. Di wî ewkî de rejîma Beşar Esed xwestiye ku pirtûkên ku li Şamê ya jî bi awayê ku ew amade kirine ya jî ê ku hene ders ya jî xwendin li wê dest pê bike. Lê helbet rêveberiya xweser bi gelekî Ew ka em ê ji ji çi ji mêvanê xwe bibîsin bi gelek egerên di cî de sebebên di cî de wan ew ka red kiriye gotiye em ê zê ewkê xwe bernama xwe birêve bibim. Ez ê ji birêz Lamara Arkendî bipirsin ku li xwe niha bi xwe niha li Şamê ye û haya wî jî bêjin bêhtir ji ji wî bûyerî heye. Ez ê jê bipirsim anha xwendina îsal ji bo 25 û 26ê sala ku ew bûye dest pê kiriye û ev pirtûkana ya jî ev xwendin sîstema xwendinê çawakî ye û rêveberiya xweser çima daxwaza Şamê red kiriye. Berê Lamara Xan. Labara Xan hinkî wext jêr divê ka pirsa xwe ji kek doktor an jî kek Mesûd bik. Cem te qut bibû. Cem min qut bê ve cardê vegere. Tamam, tamam. Heta heta internet tehmûla siyaseta Şamê nake qut dibe. Maçike têda ez ê yekser wê derbas kim eger derfetê bidin me. Bela hevala me û mudaxela xwe bike gelkî baş be. Dema we xweş be. Bes yek deqe. Hikûmeta Şamê yek deqe bes. Dengê min tê we? Gerek ana tu derbas bû yek deqe bes ji kerema te re. Dema we xweş be. Hikûmeta Şamê dixwaze melefê xwendinê bike melefek siyasî, dixwaze rêveberiya xwenser gelek tenazulata jî. Mamoste deng eko dike, deng dubare dike. Dengê min tê we? Dema ew xweş be. Hikûmeta Şamê Hikûmeta Şamê dixwaze melefê xwendinê bike melefek siyasî ji bo tenazulata ji rêveberiya xwenser bistînê. Ji ber wê lê heta wextê ku ezmûnê ku vê dawiyê ku yê mentiqê Rojava ku derbazî wa ezmûna bîn bi Şamê re gelek tade li tulabê me bîn gelek jî gelek nisba seqatê li cem me gelek hebûn. Yanî xwestin weke heyfekî ji ji rêveberiya xwenser bistîne bi riya tulaba. Ji ber wê lê îro roj rêveberiya xwenser giha weke bêjê giha netîcekê ino em nema dihêlin ku ev melefê he bibe melefek siyasî istiglal bike û cemaatê rêveberiya xwenser hene, medreseyê wa hene, yanî heta telîma ku îro roj di medreseyê îdara zatî de ew gelkî bezlemîşê xwendina li Ewropa dibe. Ama xwendina ku îro roj li medreseyê Idlibê dibe yanî li Babê dibe ew bi xwe îslamî ne, dawet dikine ku Sûriyeyê bibe weke Efxanistanê. Rêveberiya xwenser bi aliyê elmaniyetê ve diçe, xwendin esas e ku însan mezin bike, însan jiyan bike, însan azad bike. Ev tişt li cem minhacê hikûmeta Şamê îro roj têne ye. Ji ber wê lê gelek heta tulab, heta gelek tulabê me berê xwe dane medresên kurdî û berê xwe dane camîatê kurdî wê tê de bixwînin, yek ji wana keça xwişka min e û kurê xwişka min e, her du berê xwe didin medresên kurdî wê tê de bixwînin. Belê gelekî spas ez hema yekser bême ba birêz Dawud wek mamosteyekî ku li anha li Hewlêrê ders jî dide mamoste ziman e zimanê Kurdî ye hem soranî hem kurmancî ye wek wek mamosteyekî tesîra bernama xwendinê tesîra bêjim pirtûka tesîra mentalîta herêmê ya jî ê ê ew ka çi qasa li ser xwendinê heye ku ku dikare xwendinekî baş bike ya jî xirab bike. Di destpêkê de Ya wek nimûne ê ê ê Beşer çe ê Ehmed Şer'a û ê Rêveberiya Xweser ege muqayese bikî çi ferqê tê de? Belê belê. Taban di destpêkê de silav ji we re û mêvanê we re û bînerê Peyv TV re. Yanî mesela rêbazê xwendinê meselake perwerdeyî û fêrkirdinê. Tiştekî asayî ye îro rêveberiya xweser rêbazên ê Şamê red bike. Çunke ciyawaziyeke pir heye di navbêna di her du îdeolojiya de. Îro îdeolojek îdeolojiyeke îslamewî heye, em nas dikin piştî ku Şer'a hatî ser desthilata Şamê, îdeolojiyeke îslamewî, ez nabêm îslamî, ez bêjim îslamewî. Îdeolojiyek di jî heye a Umma Demokratî ew netewa a demokrat em zanin li îdara a Rojavayê Kurdistan li ser vê rêbazê dimeşin. Taban wextê em bêjin ciyawazî heye yanî her yek cudayî ji yê din de. Wextê ke rêveberiya xweser vî vê rêbaza han refd dike taban gelek sedemê wê hene. Li cem wan çi ye refd red dike ji ber ku dibîne meselen ev rêbaza han rêbazeke navendî ye. Rêbazeke yanî rêbazên xwendinê navendî ye. Evanê hanê. Teb'an hemû firealî û piraliyê yanî ev tenewû û teedida a netewî û a kultûrî li herêmê nûnertiyayê nake. A dinê jî teb'an gelek tiştê dijî hene, mesalê weke bêje kultûrî hene, mesalê ê dînî hene. Wek em dizanin meselen rêbazên ê rêberiya rêveberiyê bi sê zimana tê nivîsan hatin nivîsandin. Her pêkhateke di rêveberiya xweser de bi zimanê xwe dixwîne, weke dibêje nas ev ev rêbazê we yanî her yek yanî weke dibêje menhecê wê nasnama wê bihêz dike, nasnama wê a zimanî û a weke dibêje rewşenbîrî û kultûrî. Meselen weke niha rêbaza kurdî Kurdî niha meselen li ser edeba kurdî yanî wêjeya kurdî yê, li ser dîroka kurdî yê, li ser kultura kurdî yê di heman demê de di heman katê de li cem ereba û li cem siryana jî bi vî şiklê halê de. Taban ev rêbazên rêveberiya xweser gelek îtîradat hene ji xelkê yanî. Yek jê mesela danpêdan bi mesela birwanameyê rêveberiya xweser. Heta niha danpêdan bi wan tune yî yanî îtîrafeke fermî bi wan tune yî. Ji bo wilo xelk wextê îtîraf dikin li ser paşeroja zarokê xwe yanî ayînda zarokê xwe ino ev zarokê hanê heta kengî wê bimîne. Em nas dikin ev mewdûê hanê ev babeta hanê cihê nakokiyê bû di navbêna Encûmena Niştîmanî Kurdî de û Rêveberiya Xweser û ev tiştarê han ev teqrîben deh 12 sal bi vî şêweyê han derbas bûye. Heta niha weke dibêje çareserî jê nehat danîn. Nazanim yanî mesele çi bû heta Rêveberiya Xweser jî weke dibêje hewl di vî mecalî nade. Yanî em karin bi kurtî bêjin di navbera redkirina Rêveberiya Xweser weke dibêje sedem nî hokar nî hene siyasî ne, hindek hene îdeolojî ne û hinek jî hene di mesela ino weke dibêje fira aliya weke dibêje berçav nagirin yanî niha li Şam yek minhac e, minhacekî ye û ev minhacê han jî yanî rêbaza han hatî guhertin niha bi şêweyekî îslamî ye, îslamewî ye ne îslamî ye û bi şêweyekî heta urûbî jî yanî Yanî ana mesela wek salê çûn, salê çûn em nas kirin gelek tişt guhertin di rêbazên xwe de xelkê qebûl nekir. Xaseten di mesalê heta ê Taifî din di rê Şamê bi xwe de jî yanî di Helebê di nav Ereba bi xwe jî de wan jî qebûl nekir û ji ber bû. Heta Sinê ê miyanrew, miyanrew vanê mu'tedil lê li gelek deverên Sûriyê heta vî minhacê han ew jî dinerin meselen dijî weke dibêjê baweriyê wan in yanî. Ji bo wilo yanî ciyawazî ez dixwazim bi kurtî bêjim ciyawazî di navêna Rêbazên rêveberiya xweser de û û Şamê de yek jê mesela ziman e. Niha li deverên rêveberiya xweser bi sê zimana ye. Niha Şamê yek ziman heye. Ew dinerin zimanê erebî zimanekî serekî û heya niha jî ti zimanê di qebûl nekirine. A dinê rêbazên ê îdara zatî yanî îdara zatî yanî çimkê yanî weke dibêjin mefhûmê ê rêveberiya xweser Rêveberiya xweser û nenavendiyê weke dibêje bihêz dike. Belam belê lê lê nasna lê li Sûriyê ew menhecê Şamê yek nasname ye, ew nasname han jî navendî ye û bi şeklekî Ewropî ye. A dinê jî mesela danpêdan û dan danpêdan bi bi rêbazên rêveberiya xweser tune ye, belam ê Şamê ferq heye yanî wek jî danpêdan heye û menhecekî hikûmî ye. Heta tay îlhan li li menatiqê rêveberiya xweser, deverên rêveberiya xweser taybetiya her mukewinekî weke dibêjin berçav tê girtin. Belam li Şamê meselen rêbazeke çî klasîkî ye, rêbazeke weke şêweyê berê ye ev çend yanî em karin bêjin Mesela ziman kêşak mezin e, mesela nasnama, nasnama kulturî û siyasî tiştekî din e û mesela a danpêdan jî pê tune û heta sîstemê xwendinê jî ciyawazî heye. Niha li vê derê çi heye? Niha weko kurd yanî. Niha ême wekû kurd heya niha Şamê heta niha danpêdan bi zimanê kurdî nekirî, tiştek nekirî. Yanî divê em rêbazê Şamê bixwînin bi zimanekî erûbî heta ne bes di vir tê. Kêşe ne mesela ziman tenê ye. Yanî mesela kulturê wan e, mesela seqafeta wan e, mesela dîroka erebî ferz bibe li ser menatiqê kurdî ev mişkilat mezin e. Mişkilat mezin e. Di raya min de piştî mutemerê kurdî çêbû, piştî ew konferansê kurdî çêbû, yanî mişkile nema ma mişkila rêveberiya xweser berê got mesela nakokî di navêna rêveberiya xweser û encûmenê bi ser mesela rêbaza ev tiştê hanê anha ev kêşe anha bûye a her du aliyan. Dê bigerin li çareseriyekê bo vê pirsgirêka hanê. Ez karim bi dawî bêjim gotinekê weke bêjim kurtî, kêşeyeke mezin di navbêna du sulta. Sulta taban her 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 keyanek, her dewletek du sulta tê hene. Sultak siyasî jî heye, desthilatek siyasî heye û desthilatek jî seqafî heye. Desthilata siyasî ciyawaz li Şamê ciyawaz li ji desthilata siyasî li Rojavayê Kurdistanê ew ya netewa demokratê a dinê jî weke dibêje hukmekî anha îslamewî merkezî em heya niha weke dibêje heta ne diyar xweşik jî yanî a di dwa yanî weke dibêje ev a dinê jî di aliyê seqafî de yanî yanî ha yanî ev tiştê xwe ferz bike li ser Kurda. Mesela me çî belkî yek bêje mesela rêbazên weke dibêje rêveberiya xweser û niza mesela netewî. Ana em ketine kêşa mezin yanî. Kêşa me mezin îro roj ev rêbaza gol Şamê çê bibe heger ferz bibe li ser Rojavayê Kurdistanê ev heya dijî heta fikrê me yî wek netewî Kurdî jî dijî wê yê. Çunke wê minhacekî urûbî li ser te ferd bike, weke bi rêbaznî urûbî ne, tarîxa urûbî ye, yanî em û wan di vê mesela hanê a kulturî de, mesela dîrokî de pir ciyawaz in ji hev. Spas. Belê gelek spas. Ez têm ba birêz doktor. Birêz doktor di rewşekî siyasî ku niha Rojava Sûriye bi giştî tê de ye û hêj ne îdara ku niha ku dixwaze rêveberiya Sûriyê bike ê Ehmed Şer'a û pêkhateyên din wek Kurd û Durzî û Elewî û nizam çi ewana Şer'a dikare ku ewana doza ne navendiyê dikin û Şer'a jî dibêje îlla yek dewlet û yek nizanim çi û û jî dikare bêje îlla gere hûn bi zimanê erebî bixwînin û perwerde û çand û kultûr û nizam çi di perwerdê de divê hemî ê erebî be mimkûn e divî ew kî de ku anha wisa bêje daxwazek wisa bike. Silav û rêz ji we re, ji bînerê dila re, ji mêvanê me hêja re Seûd û Xwişka Lamar. Spas dikim bavê Manî, kak Mîrza ji we re. Bawer dikim ev karê ha dike gerek em ho ser go kak Mesûd û Lamar xweşik sirove kir bi rastî. Sê çar xalê giring hene yê gelekî ferah yek jê di warê kulturî de weke ku her du ka behs kir xweşik ser sekinî. Ê xala dî ya gelekî giring xaleke navdewletî heye û siyasî heye. Taban xala siyasî dikeve di wara de weke ku got navdewletî ye û hem saziyê navdewletî ye ku pêr ser disekinin. Yek jê wextê ku îro qebûl bike wê perwerdekirina ew pirtûkê ku ji cem rejîmê tên bi taybet namekê digihêne nav dewletî nû ne bes navendiya wê ez qebûl dikim ez wê kultura ku ew dixwaze yanî bela bike nav miletê Sûrî de ez wê jî qebûl dikim ser xwe ser miletê yê ku di nav rêberiya xwe ser de yanî bi çi bi şêwekî mîjoka wê nayê tekfîrî bê, çi bi şêwekî ku dîroka heremê pêş dixê li gor kêfa xwe li gor perwerdekirina xwe, çi bi şêwekî ku miletê civaka Sûrî dike civakeke radîkalî misilman dibin siha ebayê misilmantiyê de. Ev name ha di warê siyasî de dixwaz rêveberiya xweser wextê ku qebûl nekir namek ji xeyrî hindirwê na name şiyand ji dewleta re Munezema UNESCO re yek ji ya herî giring e Munezema UNESCO da bidê xuyakirin û ev pirtûkê ha ew kultura hay ku dixwazê ser me ferz bike em nayê qebûlkirin Taban wê li vê dê bê pirskirin Munezema UNESCO de çima nayê qebûlkirin wê ê yani hemberî navbera her du pirtûka de çi be her du menheciya de çi be naviya rêveberiya xweser çi dê xwendin û ya mesela em ê bêjin Şamê ya heya Tehrîr Şam ya ku îro hinekî guhertina dixê hino hino dixê pirtûkê yanî medresa de. Ev navê bê xuyakirin wê ser bê sekinandin. Ji wê bê xuyakirin û ka kîja bêhtirê wê ne nêzîkî xwendina şehrestaniyê di nav dinyayê de. Berî niha sûc dihate kirin di rêveberiya xweser de digot û pirtûkê wê ne ew telebê wê ne yê ku ji wa meselen medresê wê derdikevin nayêne qebûlkirin li derve li welatê derve li meselen zankoyê derve nayêne qebûlkirin. Niha ew yani ew sînor derbas kirine weke ku em dizanin wek dewleteke ku Almanya îro me zanko ke bi navê zimanê Kurdî derxistiye. Gelek cihê dî weke Fransa gelek têkiliyê rewşenbîrî pê re kirine. Heta Amerîka jî kê hinek li vê di cih ne xwestine ku rewşin yanî têkiliyê na bi zankoyê yanî rêveberiya xweser herema rêveberiya xweser bikin û bi taybet yê ku bi zimanê Kurdî tê xwendin yanî. Ev namê ha taban heta niha belkî ne gelekî ferah ser mîdya hatiye xistin bes weka vê biryara hayguhatî danîn wê bi taybet xê asteka navdewletî de yanî ev wextê ku qebûl kiribana ev axiftinakokî ha wî hatibane vemirandin wî bê bê de xuyakirin in wela Ehmedê Şera sistêma wî ne îro miletê Sûrî timam wê qebûl dike û timam jî kê vaya perwerdekirina medresa bû yanî bû riyê ve dimeşê. Ez bawer dikim ev ev yanî nexwestina wan e. Taban di vî warî de ez bawer dikim yanî gaveke gelekî pêwîst bû û baş bû yanî nego bes baş bû yanî gaveka yanî siyasî gelekî xurt bû di pêşerojê de wê bandora xwe gelekî dê xuya kirin ji ber pirsa te kak Mîrza mesela navendiyê yanî navendiyê wextê ku sistêma rejîm Colanî û bi taybet ne bi xwe vê dike yanî ewelen navendiya wî ne ser ti asta tê avakirin yek jê mîjoka ku li cem Heyet Tehrîr Şam ji xeyrî xwe pê ve qebûl nake û ev eglebê va grûpê tekfîrî de hertim ji kê xwe dimeyzênin yanî el el firqa naciye dibêjin tê di İslamê dibe el firqa naciye her yek ji wana ji xwe dimeyzêne di İslamê de inu el firqa naciye gerek ew tenê ya ku ser ser destî hemî kesî bê. Xala terefê dî bi taybet bandora dewletê heremê bi taybet ya Tirkiye li ser ku gerek navendî bê. Navendî bêje bi çi aliya tê? Navendî di warê rewşenbîrî de tê, navendî di warê siyasî de tê, navendî di warê leşkerî de tê, li warê rêveberiyê re tê. Ev hemû parçe gereke pevre bêne avakirin de navendiya Colanî bê kirin. Wextê ku rêveberiya xweser vê tiştê he qebûl nake, demeke ku direkt bê em direkt tê dibêjiyê dibê em navendiyê qebûl nakin. Em ne navendiyê qebûl dikin, federaliyê qebûl dikin. Wextê ku sistêma xwe tu dike, tu em direkt tê dibêjiyê de dibê ev sistêm, ev herem dixwaze heremeke navendî bê ne navendî bê û heremeke federal bê biryarê wê nayê çi rewşenbîrî bin çi yê siyasî bin çi rêvebirî bin biryarê wê ji hundirê wê derkevin. Yani name ne ne hesaniye rast e belkî rejik bê mesela berpirsyara yani ew dikarê bê seroka hevbeş Semîra Hac Eliyê dibe qeya Gwênaya da xuyakirin ku xweşik ku em sê zimana dersênin sê zimana û sê sê zankoyê cema hene sê zimanin li li herêmê dî yê ku rêveberiya yê ku hikûmeta Colanî de yek zimanî tenê ye û ji xeyrî xwe pê ve nas nakin. Da xuyakirin 700 هزار طالب الجمع îro تقریبا 31 36 هزار مدرسه de yani tên perwerde kirin yani. Da ye xala xweşik gotê da xuya kirin got inu çawa sistêma ma yanî milet vêje xweşik qebûl kir hinu hinu vêje meyzênê pêşketina wê çi baş e diwarekî şehrestandiye em meyzênin got inu talebê me ew mielimê me ji kê gelekî zêde dibin gelek mielim ji derê dî tên xwe dêne cem me dixwazin perwerdekirinê bikin. Demeke ku bandora wê na yanî weke gotî di warekî siyasî di hundirê Sûrî de û li derve de roleke xweşik tê leyzandin. Ev na ev na ez bawer dikim ev biryara welew piçûçik geleke meyzan bes di bingeha xwe de biryareke gelekî giring e û gelekî ferah e. Ez bawer dikim kak Xelîl pirsek kiribû em nizanim heke hûn bixwazin karim pirsayê bersivayî jî bidim. Fena şor hani Xelîl Qadir Qadir Xelîl wedît kak bavî manî. Belê belê ez karim li ser wê şirve baş. Fena Bi rastî nizanim ez ez dixwazim wilo Kurdî bêjim kak Xelîl di destpêkê de wextê ku hate perwerdekirina zimanê Kurdî hate danîn wextê ku rast e hinek mafê îdeolojî ya dikarê bêje şeweyê îdeolojî û wina pirtûka da danîn hingê me jî rexin kir geleka jî rexin kir bes me pêşgirtiya yanî perwerdekirina ew dikarê bê xwendina zimanê Kurdî me gelekî pêşgirtiyayê kir û gelek dij sekinîn ha didê xuyakirin û rast bû gelekî çekî baş bû îro tu dimêzîne zimanê Kurdî di herêma Kurdistanê de bi zimanekî akademî tê tê şerwe yanî perwerdekirin warê îdeolojî ne meqbûl e ez bi te re me di kîja şêwe bidê di kîja welatî de bê ne meqbûl e. Bes. Hino hino ewna tê hilandin ji ber ku bi rastî bandora hinek siyasetmedar û akademî yê derî rêveberiya xweser bandora we tê xuyakirin. Ez bawer dikim pêşerojê de ew mafê îdeolojî û warê îdeolojî wê bê hilandin heta hinek mabê jî kê bes tiştê ku dine xuyakirin dibê ew tiştekî wilo nemaya. Bes di warê yanî teknolojî de û kompûtera wana pêk bênin heta niha taban di warê aborî de ne nikarin vî çiyê ha di mezênê medresekê min telebe teqrîben 40 45 talib di sefekî de ne ev timam wextê got ha di hemberî dewletê pêşketî meyzênê dibînîne 18 talib di sefekî de ne her talibekî kompûterek ne ev ne barekî gelekî di warê aborî de gelek jêr lazim e û karekî gelek jêr divê. Kêmasî gelek hene, gerek em va kêmasiya qebûl kin û em ser bisekin çiyê hundir û bê çiyê derve bê da em ê pêş xin. Ez bawer dikim perwerdekirina bi zimanê kurdî îro gaveke herî hêja ye di ez di di Kurdistanê timamê de û yek gavê herî paş baş e di dîroka miletê kurd de jî ke ino em kihane wî warekî em zimanê xwe bi di warekî akademî de ser mistewa zankoya em îro zimanê xwe dixwînin yanî şaşitiyê kêmasiyê gelek in bi taybet Lê gereka mov ya ya xweşî ya aliyê baş ke lê mêzî. Belê gelek spas doktor ez tên ba mamoste Elbaqî. Mamoste Elbaqî me got 713554 xwendekar hene û li 3647 dibistana bela bûne. Yanî bi serê xwe bi serê xwe mamoste ji bo vana peydakirin bûyerekî giring e di Rojavayê Kurdistanê heta li seranserê Kurdistanê bûyerekî giring e ku tu ku bikaribî ji 3647 dibistana re û her dibistanekî pênc heb polê wî ya jî 10 heb polê wî hene ji wan re mamoste bibînî û û perwerdekî wisa dest pê bikî ez bawer dikim eva bi serê xwe ewkekî giring e lê ez dixwazim wek tu jî mamostekî li li bêjin li Ewropa mamosteyî li cîkî mîna Norveçê ku ku di aliyê xwendewa xwend xwendinê de gelekî li pêş ve ye, sîstemekî gelek li pêş ve ye. Helbet dê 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 kêmasî û nizam çi li li welatê me xwendina welatê me hebe. Hem li aliyê siyasî bersiva rêveberiya xweser tê çi maney? Tê çi mane ji ji hikûmeta şer'e re û hem jî tiştê ku berê min anha behs kir çi qasa giring e ku hem ew qasa telebe bi sê zimanan fêr bibin, bi sê zimanan bixwînin, bi kurdî ji ser ew ke ê yek ê yekem e û û her wiha û her wiha ew qasa mamoste jî û eva jî ji bo pêşeroja xwendin û perwerda Kurdistanê de tê çi maney kerem kir. Spas kak Mêrza. Bi rastî her sê hevala jî tiştên gelekî balkêş anîn ziman û tişkî giring in. Lê belê pirsek min heye yanî îro rêveberiya xweser çendî xwe ji pênsûma baş deng bi deng baş e kak Mêrza. Hinekî bilind ke bes e. Ez bilind kim okey tamam. Çendî çendî xwe jêr hazir kî ew pênc somiye jê bê minhac yanî îro ro got te jî got ji pola yekê heta bigê 12 ji unîversîtetê yanî bi rastî karekî cebbar karekî gelekî mezin jêr divê û divê kesên pispor wa pertûkan binivîsînin da ku karibin bêjin okey yanî îro ro me pênsûma an minhaca ya hikûmetê me red kiriye pertûkê we me red kiriye va pertûkê me hazir in. Çendî xwe ji vê meselê hazir kirinin ew nerîna min nizanim ez dibêjim ne gelek e. Gerek ser baş bişxulin kesên pispor di warê zanistî yê ilmî yanî hazir bikin da ku wa pertûka ji war binivîsînin. Ya dua yanî heta hikûmetê mezin ez bêjim hikûmeta Beşar Esed hemî pênûmê xwe ji Fransa tanîn te werdigiran zimanê erebî û dixist dibistana de. Yanî eger rêveberiya xweser jî bi vî rengî bike gelekî baş e. Cudabûn di navbera wî hikûmeta şer'e de yanî hikûmeta rêveberiya xweser eger em bêjin hikûmeta şer'e de mesela zimanî yek û mesela perwerdekirina netewî di do. Ev her du fak, her du madde hege bên guhertin tenê bes in ez bawer im qenaeta min de. Ziman mesela ziman zimanê kurdî be û digel mesela zimanê erebî û suryanî be. Wekî dî jî mesela perwerdeya netewî ew bê guman gerek em nifşê xwe yê nû yê taze. Perwerde bikin li ser wek dibêjin hestên netewî. Ev bû. Ya dua meselak siyasî bû, bû nakokîk yanî nakokîk navbera Rêveberiya Xweser, em bêjin yan Herêma Kurdistana Rojava û hikûmeta Şer'dê, ev jî yek ji van nakokiya yê mesela wek dibêjin pêşeroja Sûriye ka bi çi rengî ev nifş wê li ser çi perwerde bibin. Wek heqê yanî heqê Rêveberiya Xweser bû ku ev mesela hanêkê jî anî ziman. Tiştek dî heye kek Mêrza yanî îro roj dewleta de kesê ku va pirtûkan pêşkêş dike ji ji miletê xwe re ji welat re perleman e. Wekana Nerwêc, Nerwêc bi xwe perlemana Nerwêcî ew pênsûma dide xuyakirin û ew hemû pertûk nefs eynî pertûkê li hemî bajarên Nerwêc tên xwendin. Wek gote jî anî ziman ez bi xwe mamoste me, mamoste enstîtuta me. Yani bi rastî xwendina pir wek dibêjin hûrbînî lê dinerên. Mesela olî enge em bêjin mesela olî hemî ola ji berê bes behsa filehtiyê dikirin ana ne behsa misilmantiyê dikin, hotiyê dikin, bûziya, endûsiya yani hemîka hemî ola didin xwendin. Ve fecber vîya wê hêvî dikim ji Rêveberiya Xweser ku baş li wa pertûkê xwe binerin pêşerojê da ku ev xelkê me, nifşên me yê nû ser tiştekî xweşik perwerde bibin. Bi rastî gelek komentar hatine li vir yanî hevalekî muhendis ez bawer im Mihemed Zekî Osê gotibû gelek pertûkên yê ku din xuya didin xwendin ji bo xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê erê bi zimanê Kurdî yê lê belê felsefa Abdullah Ocalan tê de yê û felsefa Fîdel Castro. Yani belkî heta derecakê kare wa bîn wek nimûne. Yani di hindirê pertûka bes bela nebe yani ew hemî li ser Apo bi an jî li ser kesên şoreşger yê berê yani ev hebû. Ke Xelîl Qadir çi dibêje dibê ev kesên ku îro ro xwendina xwe tewa kirin li Rojavayê Kurdistanê wê li ku bişxulin kî wê bêje wela ev bawernameya te okey ye tu kare welatekî di xwendina xwe berdewam bike. Bi rastî ev heqê wî û heqê gelek mileta yê vê pirsê dikin. Yanî baş îro ro min xwendina xwe li Rojavayê Kurdistanê xilas kir. Bêguman ew firseta yekem ku destê min de heye ez ê li Rojava tenê bişxulim. Ez nikarim herim welatekî dî ez dibêjim wela vayê bernawe bawernameya ki li cem me heye ji Rojavayê Kurdistanê heta ne UNESCO wek doktor jî anî ziman negotiye okê jê re. Yani ji xwendinê re. Ev jî bi rastî problemek gelek mezin. Mesela teknolojiya yani tu zane em li her du li Ewropa ne kek Mirza. Yani tiştê ku tê terxankirin ji şagirtên dibistana du û li Amerîka jî zaten tiştekî gelekî mezin. Yani her şagirtekî me komputer dibistan komputerekê dideyê. Ew komputer jêr dimîne, pertûkê wa belaş in, gelek alavên xwendinê an jî fêrkirinê tiştekî gelekî yanî bi rojane em bêjin pêşketin dikevêyê bi rojane ew em bêjin platform an jî tetbîqa jî bêjin app yê xwendinê yê ku yek çare karibe çawa bi rengekî ji renga ew madda ku dixwîne pêş bikeve bi rengekî xurtir bi rengekî bileztir bi rengekî ne bi wê hişmendiya kevin û tê şagirtî gelekî mejî biwestîne heta ku tiştekî fêr be. Na ew bi xwe fêr dibe ew bi xwe derdixe zanyariyê an zanistiyê û bi xwe jî tiştên nû diafirîne. Yanî bi rastî gelek cudabûn heye di navbera em bêjin xwendina welat û xwendina vir. Hevala Azad pirsa kiriye em wê pirsa wî em ê paş re em ê gengeşe li ser bikin mesela ENKSê û hikûmeta Şerih. Dîsa kek Xelîl Qadir bes ez vê bilez bêjim kek Mîrza min dirêj kir. Dîsa dibêje dibêje yanî gerek tevlihevî çê nebe di navbera mesela siyasî û mesela zanistî. Bi rastî gerek cudabûn, rêveberiya xweser gerek însanên pispor, zane tê de hebin ku cudabûnekê têxin navbera perwerdekirinê û mesela siyasetê jî jê cuda bikin. Belê. Belê gelek spas ji bo me ya giring ya jî ji bo Rojavayê Kurdistanê ya jî xelk kes ew kên ku li wê dijîn ew e ku ku bikaribin bi bi çanda xwe, bi kultura xwe û bi zimanê xwe û perwerdeyekî şaristanî bibînin. Ji bo me giringî giring ew e û û her wiha bêjin ew kê desthilat jî ê dewletên dagirker jî qebûl nekin bikaribin bi zimanê xwe bixwînin, bi zimanê xwe perwerde bibin. Va rêveberiya xweser jî bersivekî wisa de ye. Bi dîtina min bersivekî baş e, bersivekî bêjin Kurdistanî ye, bersivekî netewî ye. Em. Naveroka pirtûka çawa ye, çawa nîne, eva êdî dimîne dibe karên kesên şarezayê vî tiştî em ê bêjin ew ê hêdî hêdî jî em hêvî dikin ku bikeve rê wek birêz doktor jî behs kir ew ê ew ê hêdî hêdî rast bibin çiqasa çe pêş ve jî çe eger tiştekî din tune be ê mêvanên me ez ê vî xalî derbas bikim. Kak Mîrza ez karim gotineke doktor. Bi rastî gereka hojim xwaz negoz tehlîlê dibêjim çitê ku min xwend deh û îro têtî yani seroka hevbeş Semîra Hac Elî dibê qey di xalê xweşik gotibûn di programeke yani di tesrîheke xwe de gotiye Ya yek jê dibê ev pirtûkên ha ku em bela dikin li zankoya li medresa timama jikê ev niha guhertinek dua de hatiye kirin ev guhertina di duaya di va dema va salê ku çûyî de ev sal guhertineke guhertin bêje ne behs nekiriye guhertin di kîja pirtûka de ye bes dibêje dibê ev pirtûkê ku em bela dikin guhertin tê çêbûa ya di dua dibêje dibê Yani ev jî xaleke baş bû. Dibêje dibê me muhawele kiriye em em kar dikin û yani mielmê me yê ku me perwerde kirine ji bo nîv ders dikin me xwestiye ku bi gelekî nêzîkî mîjoka dewletê şehrestanî bê wa uslûbê wana di telîmê wana de îro pêk bênin di hundirwê Rojavayê Kurdistanê de. Û bi teybet taban welatekî nûka tê avakirin û diwar û şer û û dijmin de û ne av heye û ne kehreba heye û ne pere heye ne bi rastî gavên baş têne avêtin lê bi taybet ne weke ku em dixwazin em mesela nuqteyê ku ez bêjim werim muqarinê bixim min qeva medreseyê zarokê min li vê de li Amerîka çûnê de û medreseyê Qamişlo bi rastî ne tiştekî yanî ne en karê bêjî heta ne insaniye jî vê vê ez vê muqarinê bikim yani. Belê gelek spas بس komentareke Kak Mirza bes ji kerema te ez komentarekê tenê derbarê xeftina doktor bikim bêguman doktor yani em hemî em bihêvîne gorê vebiriya xweser bibe yekem dibistan li wê derê lê belê tiştekî gelekî kirête dema ku yekî cahil yekî hîn bekelorya xelas kî wî dikin mamosteyê zimanê wî dikin mamosteyê zangoyê Yani ev karîsateke heger bi vî rengî berdewam bike. Gelek gelek xortê me henin li vir li Ewropa magistêra barin, doktora barin, kar doza wa bikin, karin wa bikar bînin, karin wa bikin profesor di hundirê zanîngehê de. Yani ev tiştekî mixabiniyê ye ez bihîzim wilo bi me ez pê dêşim. Nuka ew şagirtê di zangoyê de wê çira çawa fêr bibe go yekî hîn bekalorya tawa nekirî bûyî mamosteyê wî. Yani ev tiştekî karîsak e vanê. Ez hêvîdar im ku dengê me bigihê rêveberiya kiriye hevala Yani di demekî ku em hê statiya xwe dawa statuyê dikin, statuya me kifş nîne lê bi awakî din jî ku em bêjin wala em dawa perwerdeyekî ku ku bêjin dewletên 400 sal in dewlet in û perwerdeyê wan her li pêş e ku em wisa bînin bi hev bawer dikim muqayesekî baş nîne lê bira statuya me diyar be û eva jî pêngavekî baş e em wan pîroz dikin em Ji vî xalê jî derbas. Eger mecal hebe ez ê di gotina bêjim mamosta. Bêjî kerem ke. Bi rastî di vê fetra derbas bû ev mawaya derbas bû xaseten nakokî di nabêna weke bên layenî Kurdî li Rojavayî Kurdistan zimanî Kurdî zimanî Kurdî bi şêweyekî ya şêweyekî tir hat şêwandin. Yani hat şewihandin. Çon? Yani çawa? Yani li cem zarok disekine dibê ev zimanê hanê ti fêdayî ji ser tune yê. Ji xwe li medresak erebî digere. Ev ya gelekî yani bi şeklekî perwerdeyî ti lê binere tesîreke gelekî nerênî li zarokê me kir yani. Nabe ti li ber zarok bêj ev ziman ti misteqbelê te tê tin û ev ziman dibê ti nexwîn û ev ziman bû yani wek ew zimanê han ki belak ji wî zarokê han re. Zarok ne wek mezinayî tê nagihêje. Niha dibêjim mişkila min mana ku ev zimanî han. Ev heye yek jê. A di dua ez dixwazim xala di dua bijî. Ez li vî minhecî rêbazê rêbaz gişî min herî yanî. Yanî vanê rexnê dikin serê 95 peyvek ji wî menhecî nexwendine. Peyvek ji wî menhecî nexwendina serê 95 ji mamosta. Çawa? Ev rê ev ev menhecê han mewcûd e lakin li gor meqayîsê weke dibêjê netewa demokrat çawa yanî wextê ji ter qala helbestvanekî kurd dike qala canibê komelayetî îctîmaî û komelayetî jiyanî jî mirovayetî li cem wî dike tiştekî wî ê qewmî ê netewî dernaxe. Bi şêweyekî nû tiştê weke dibêje mesela a a netewî tê diyar neke ev mişkile ye. Em jî bi hêvîn yanî em bi hêvîn ev mesele han jî bê çareserkirin. Çunke çunke niha em di nav van miletanê derdorî xwe de ne her yek doza netewa xwe dike, her yek xwe bi netewa xwe dibîne. Ev nasnama me ye, em nikarin xwe ji netewa Kurd dûr bivin. Ev ya yanî min ji kêşa herî gewre bû li Rojavayê Kurdistan sebaret teban bi rêveberiya xweser hebekî ev canibê Kurdî hebekî da alî. Bes dibîne niha tu were meselen li edebê Kurdî binerin, bi wêjeya Kurdî meselen li polî 12 de li cem te meselen feraden Heta weke dibêje bergeyê kitêbê tu bine Seydayê Tîrêj meselen, Cegerxwîn li cem te heye, Hacî Qadirê Koyî meselen, te Wefayî meselen, Celadet Bedirxanê, tu dikaribî vanê anê ne rêbazê yanî ne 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 şuaranî qewmî yanî. Hemû yanî Hacirê Qadirê Koyî yanî xweşik li ser meseleyê qewmî û heta Cegerxwîn vanê dê. Ji bo wilo yanî ez dibêjim yanî ev menhecê hanê ez nabêjim wele tewawin û îla axirî bes ez dibêjim em karin çareseriyekê di nav xaseten weke bêjî Kurd nêzîkî hevdû bên, karin çareseriyekî rêbazekê hêdî hêdî guhertinê tê bikin û li gor weke dibêjin nasnama Kurdî jî weke dibêjî diyar bikin. Spas. Gelek spas. Ez nizam Lamarxan naxuyê li ekranê gelo tiştekî wî heye ku bêje. Taqîbekî min biçûk heye. Em Kurd li Rojava îro roj ji bo telîmê tiştê we gotî gelek muhim in, gelek kêfxweş in ku ev qe munaqeşe dibe ji bo vê telîmê. Lê ema em dixwazin jî bi riya we dengê me bigihê Kurdê Ewropa, ew Kurdên akadîmî ê ku em îro roj bi hacetî wana ne. Mumesîliyatê îdara zatî pir hene li Ewropa, dikarin tensîqê bi wana re bikin. Ew jî bên tensîqê bi rêveberiya xonser re bikin li vê dê ew akademiyê me ji Ewropa werin ew tedrîs bikin. Lê ama ew li Ewropa ew yanî bikevin munaqeşê de û ve em ev qa hene. Rêveberiya xonser jî gelê ji wana nas nake wê ew wext bi winda bibe wê ew tulab ew di nav linga de herin. Lê ew ez dixwazim mubaderek ji we akademiyê we hûn Kurdê me ê Ewropa weke mubaderekî çêkine. Destê xwe bikin destê hev de hûn bikarin hûn bên tedrîs bikin li camiatê me ê li vê dê. Wê gelek baş bê. Ez bawer im wê mubadere gelek baş bê û arîkarîk bê yanî hûn ê wilê feydê bidin Kurdê me yê vê. Spas. Spas. Gelek spas Lemerxan. Ez dibêjim ev xal tam bû saetekî bû 50 deqe zav zêde girt. Muhim e divê meriv taybetî ji bo wî bername taybet çêke lê di vir de me xwest em behsa helwesta rêveberiya xweser beramber daxwaza Ehmed Şer'a bû. Me dixwest em wî biaxivin lê me hinekî ketin navê jî baştir bû. Ez dibêjim eva li vir bes e em derbazê xalekî din bibin. Belê. Em ê herin xala xwe yê duduya. Belê kek. Belê. Operasyona HSD ya li kampa Holê yani em dibînin ku van rojê hay dawiyê wextê ku ku HSD daxwaza nenavendîbûnê dike û her wiha hikûmeta şer'a jî ketiye tengasiyê nikare pêşve biçe û dewletên derve ê wek Tirkiye jî Han didin ku tevlihevî derxin. Yek ji wan ciyê ku tevliheviyê dikare çê bibe kampa Holê ye ku di wê de DAIŞî hene û hemî ji hemî welatan jî kes hene tê de û dikarin hem ew dewlet hem jî aliyên terorîst dikarin wan dera ji wan dera tevlihevî derxin, nearamiyê derxin. Ji bo wî jî Rêveberiya Xweser ya jî HSD li wê bêjin operasyona dike. Carna dike ne cara ewilê ye lê cara ew kekî dengekî zêde da. Ez ê dîsa wî ji birêz Lamar Arkanî Arkandî bipirsim ka mesele çi ye, çima di vî demî de ew qesa ev ew derketiye holê ev ne ne nexweşî nexweşî derketiye holê li kampê dewletên derve ya jî aliyên derve çiqasa mudaxale dikin ku tevlihevî derxin û HSD jî dixwaze viya aramiyê pêk bîne cenabê te çi dibêje? Tiştê îro roj li holê çêdibe ew girêdaye bi gelek tevlîheviyê ku li Sûriyeyê çêdibe, îro roj li Dêrê çêdibe, berî wêna li Siwêda ew kuştina ku çêbî, sahil berî wêna gelek çêbûyî. Tensîq gelek di neqaba DAIŞ'ê de û di neqaba hikûmeta ku îro roj li Şamê em pê zanin gelek ji wan a, ne gelek ji wan, ew hemû teketulatê cîhadî ne, DAIŞ in, Cebhetul Nusra ne, Hurraseddîn in, ev gelek ji wan a, jinên wan, zarokê wan a îro di muxeyemê holê de hene. Muxeyemê holê îro roj jin hukum dike. Yani hukum dike û em pê zanin DAIŞ ne weke va tenzîmatê cîhadî ne yanê îrhabî ne, ew pir rol daye jinê. Ji ber wile Çi tiştek çêbê li dêrê, tevlîhevîk çêbê, şerek li aliyê Qesedê çêbê ya me meselen hikûmeta Tirkiye hicûmî Qesedê bike yan hikûmeta ya Şamê hicûm bike, tensîqek di nav wana de heye dihilin fewdayê ille li holê çêbê. Ji ber wê lê Amerîka Amerîka gelek tensîq meselen da bi Iraqê re kir û gelek bên malbatên DAIŞ'ê ê Iraqî ji wir derêxin. Yanî berê jimara holê jimara bajarekî sax bû. Dor heftî 73 hezar însan tê de bû. Îro roj dor jimara wana bîne 26 15 hezar jê ji malbatên DAIŞ'ê Sûrî ne. Ew got vegerîne û dor nêzî 6000 jî ew jî ji malbatê Iraqê ne yan cihadiyên Iraqê ne. Yanî yê got dibînin dixwaze Amerîka dewletên dî wana vegerîne. Tişta got îro roj li dêrê çê dibe tensîqa wê pir pir heye bi holê re ji ber ku îro roj wek me gotî jin gelek hukmê holê dike. Ez tiştekî dixwazim bêjim li aliyê ku êrîşê îro roj û rojava çê dibe. Êrîşê gelek giran e ji ber ku DAIŞ dixwaze vegerê ser sînaryoya Mûsilê bixwe. Ev neqaba çav û birha demê lê binêrin DAIŞ vegera ji bajarê Dêrê wê întilaq bibe. Kî tesîlat dide DAIŞ ku derkeve hikûmeta Sûriyeyê û ji pişt wêna jî Qetar û Siûdiyê û Tirkiye yanî em her kes zanin vî tiştî. Bi navê fezatê eşairên erebî hicûmê Siwêda kirin, bi navê filûlê nîzamê hicûmê sahil kirin, ew ew kuştina gul sahil kirin û îro roj dixwazin cardî bi navê eşairên erebî hicûmê rojavayî bikin. Û kî di bêhtir ragihandin kirine di xizmeta vê armanca hede. Em lê dirin kanala erebiyê wê herê ji te re emîrekî ji DAIŞ'ê bînê yek ji wana Hemadayê Hemadayî navê wîna mîrek ji mîrê DAIŞ'ê bû li Girê Spî. Bi sedên keçikên me ê Êzîdiya bi destî wî û bavê wî dihatan firoştin, ew derdixin şêxekî ereba ye û dilî wî bi Sûriyeyê ve ye û ew dixwaze Qesedê şer bike bi wana re bi navê Fezatê Erebî. Tiştekî dî muhim ez muhim ez dixwazim bêjim berî ehdasê Swêdayê bi çend heftena mueskerekî ê teketulatê cîhadî ew tavê Tirkiyeyê li Cezayirê heye û ji qaîda Tirkiye li Lîbyayê jî pir cîhadî hene. Nêzî 25 hezara ji mueskerê Cezayir û ji qaîda a Tirkiye a ku Lîbyayê hatin kişandin ew derbazî Tirkiyê kirin û hatin derbazî Sûriyeyê kirin. Gelek ji wana cîhadî ecnebî hene, îgor hene û gelek ji wana jî Sûrî wa tevlî wana kirin bi navê eşairên erebî û gelek ji wana DAIŞ bûn. Ew hatin ew kuştina hal derheqê ehlê Swêda kirin. Îro roj jimara wa zêdetir dibe, wana derbazî dêra zorê dikin, dixwazin bi navê eşairên erebî û bi nav û di bin sihka DAIŞ'ê de hicûmî Rojava bikin, ew ji mesleha kî re ye, ji mesleha Qeterê re ye, ji mesleha Siûdiyê re ye û ji mesleha Tirkiye re ye. Ji ber ku di fetra wextê ku hicûmî Swêda kirin, hingê Îsraîl dixwesta ew hicûmê Îranê bike. Tirkiye zanî piştî Îran wê dor li ser wê nawere û dewletê Xelîc jî weke Qeter û Siûdiye dizanî ew jî çi tişta ku li Sûriyeyê çêbî, li Yemenê çêbî, li Lîbyayê çêbî ew jî tê jê re hazir kirin. Ew Siûdiye ye, Qeter e, ew niha îro roj me dît qima ku çêkirin li Dewhayê dixwazin weke cêşekî Ereba çêkin hicûmê Îsraîl bikin. Yanî bi rêya vî cêşî he dixwaze dewletê Xelîc xwe biparêze ji vê xarîta wek vê xarîta Şerq el Ewsat el Cedîd a ku tê çêkirin û tê nivîsandin ser esasê gelek dewlet bibin weke herêm. Yani îro roj wê Sûriye jî bibin wek herêm, herêma Rojava, herêma Swêda, herêma Sahil. Îro roj tê hazirkirin û gelek herêmên dî ev xarîta he gelek dewleta ditirsîne wek dewletên Xelîc. Ji ber wê lê dema xwe gelekî didên DAIŞ'ê û teketulatên cîhadî dixwaze her fewdayê di mentiqê çêbê. Fewda li mentiqê çêbê bêhtir li aliyê Rojava ji ber ku Rojava û Qesedê me ew yê ku şerê DAIŞ dike. Ema hikûmet şerê DAIŞ nake ji ber ku sêr bê mesûlînê hikûmetê hemû DAIŞ in. Belê gelek spas Lamara Xan. Ez biçim ba dixtor. Dixtor em dibînin ku van roja wek serî de jî me got alozî û tevlihevî zêde bûye. Di vir de helbet HSD operasyona dike. Ez ê bipirsim wek ku cenabê te li Amerîka ye û dizane siyaseta Amerîka jî dizane. Helwesta Amerîka ya jî boçûna Amerîka çi ye? Çima ewqasa Misaade dikin ku ev tiştane ewqasa zêde bin û bi taybet van demê hay dawî ku hêza xwe ya Iraqê jî anî anî nîvê wî danî Rojavayê Kurdistanê û ev aloziyana dibin ku ku dibînin ku dibin ew kê wan da çêdibe ewana jî dibînin ku hene. Çiqasa tesîra wan heye li ser ku van aloziya ji ortê rakin. Spas dikim spas xweşka Lamar bi rastî xweşik şirove kir di nav xuya vam saziyê radîkalî îslam de bi rastî xweşik da xuyakirin û çilo têne têne yanî perwerdekirin û têne grûp yanî têne dane hev ji bo êrîşê ku berjewendiya Tirkiye û Siûdiyê wana dimeşîne ev na tiştekî gelekî balkêş bi rastî. Bes Amerîka rola wê na di vir de çi ye? Rola wê na behor dikim qesed yanî berî niha wextê ku dest pê kirin bi taybet şerekî ez sereka şerê DAIŞ bû weke sazîke ya yek emîn bû ku li Rojhilatî Navîn ewlehiya Îsraîl û ewlehiya Amerîka û berjewendiyê na dikirine metirsiyê de yanî. Niha îro hinek gelek saziyê weke DAIŞ derketina. Yani heta hinek siyasetmedarê Amerîka dimeyzênin û heta hikûmeta demkî ya Sûrî bi xwe jî kê di wê yanî ne ew ke hikûmet ke ke seroka bes ew saziyê ku din destê wê tena heta hinek siyasetmedarê Amerîkî xweşik dimeyzên û ava ha metirsiyayê pêşerojê de nekin tirê jî ya DAIŞ. Lê çima mesela belkî ger pirsa te çima îro leşkerê xwe dikişênê mesela ji hundirê Iraqê ji kampina Iraqê kişandin ew bi xwe ber bingeha xwe di dwarekî propagandî de bû giştî nekişandiye lê weke gotê ser mîdya tê xuyakirin piraniyayê tê Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê bêhtir leşkerê xwe li wir teyne ser ne ser xala bes şerê DAIŞ tenê bike. Ew bi xwe li wê derê dixwaze bide xuyakirin ji dewleyê hevpeyman re û saziya Kurdî ew ew dikarî bêjê hêza Kurd çi pêşmerge bê çi qesedê bê ev na dikarê yani bibê yê sereka yê ku bêhtir bêhtir bîr û bawerî pê tê kirin di pêşeroj de çi şerekî li pêşiya çi grûpeke tê radîkalî çi şîa bê yanî edewatê Îranê bin çi edewatê yê radîkalê îslamî sinnê bin yê ku mesela Tirkî wê dî piştgiriya xwe pê girêdin. Yani mezênê û yê hêza Kurd ya yek emîne bêtirê wê na nikarê yanî weke bêjê sînorê şehrastaniya ku di navbera hêza Kurd û hêzê nepeyman de heye. Ev na pêşe rojê de tiştê ku me li vê dê hez kiriye û tiştê ku ji me re hatiye gotin Ino hina hina wê pêhtir pêşgirtiya Qesedê û pêşmergayê bê kirin. Yanî heta bigihê wê asta dê bigihê wê asta ku ino wextê ku tu têkilî bi Iraqê re nemênî. Yanî heta wextê ku hikûmeta Sûrî ne yanî ne destê wê de bê ku got mesen dixwazên ha. Ti bandora xwe li ewlehiya Îsraîl nayê kirin û ewlehiya û berjewendiya Amerîka di herêmê de ji ber ku wê bide xuyakirin ew ne dikarê bêje wê bê karkirin û têkilî bi hêza Kurd re divê hê têkiliya ya sereka. û ev na senatorekî Amerîkî senatorek duê Amerîkî xweşik ava ha perwerdana xuyakirin û têkilî bi axiftin bar hate kirin û di civînekê de beriya du roja Me bi yanî bi hinek berpirsyarê wizareta derve de me em rûniştin civîneke li ser Zoomê de me kar diştexilîn û hazir jî bû heta berpirsyara rêveberiya xweseriya Mesedê Sînem Mihemed jî hazir bû tê de. Xweşik dane xuyakirin yanî ino ino hêza Kurd ya herî bêhtir bîr û bawerî pê tê kirin û ya herî bêhtir ku ino pêşe rojê de em karin bêhtir têkiliya pê re bikin û ew ya bêhtir ji kê ku ino dûrî yanî warê radîkalî îslamî ne yanî dûrî warê ku metirsî ji we heye dimeyzênin hêza Kurd hêzeke bêhtir mîjoka wê şehrestaniya ji ber wê jikê tu problem di neqeba me wa de tu çênabê welew berjewendiya Amerîkiya xweşik dane xuyakirin û berjewendiya Amerîkiya rast e bi dewletê giring yê heremê re hene bi Tirkiye re bi Siûdiyê bi dewletê dî re gelekî giring e di warê aborî de di warê leşkerî de yanî gelek wara de têkiliya gelek pê here lê bîr û bawerî ew bîr û baweriya ku bi hêza Kurd tê wî dînayê. Yani ew ê ha dewlet in li gor berjewendiya xwe karin di kêlîkê de têkiliyê xwe bi Amerîka re xurt bikin yanî bibirin. Ji ber vê ne dirêj kir kak Mîrza. Ji ber vê ne ez dimeyzênim ino ne bes yanî îro di plana Amerîka de bes kampa Holê ya yanî DAIŞ a. Îro Amerîka meyzandina wê ne gelekî ferahtir bûye ji DAIŞ û kampa Holê. Rast e perwerde yanî wek gotî regroup in dibêjinê de yanî nîka xwe dixwazin xwe dîsa ava bikin lê ez bawer dikim Amerîka xweşik dizanê vê ka kî bêhtir metirsiyê dixuliqênê. Yanî metirsiya Amerîka Heta vê kêlîkê serg û mîlîşyatê Îranî derbiçûna û xilas jî heta niha metirsiya ku ji grûpê Îranî bi gelekî bêhtir e ji metirsiya grûpê Îslama Sinnî. Welew Îslama Sinnî di meyzên pêşerojê de belkî bikevê bikevê cihê îdewatê Îranê de lê heta vê kêlîkê ewa ha yanî dikarê bêje. Pirsekî metirsiya Tirkiyê ji Îranê zêdetir nîne niha li ser Rojavayê Kurdistanê? Berê ez xwe careke deqe îro gotarek bela kir Amerîka dixwejik dizanî û nêzîkbûnek di neqeba Îranê û Tirkî de heye ji ser herem ser hêza Kurd ew her du ji kê ditirsin ku Sûriye bibê navendî û hala nî ne navendî û federalî çêbibê. Rast e Tirkiye bêhtir ditirsê û Amerîka bêhtir di pêşerojê de di meyzênê heye bandora Tirkî li ser ewlehiya Îsraîl û ewlehiya Amerîka yanî berjewendiya li herêmê de gerekî xurt bibe. Ji ber wê jî ez bawer dikim ev nakokiyê ku di neqeba Îsraîl û ev Tirkiye de çêdibe dikarê bêje destpêka planekê ye wextê ku Tirkiye tecawizê bike bê çilo Îran tecawiz kir dîsa sînoriya Tirkî sînoriya Îranê li gorî Tirkî jî bê xuyakirin yanî. Beriya beriya sê çar roja hinek opozisyona Sûriyê em pev re rûniştin. Taban ji hemû grûpa bû. Grûpê Elewî bûn, grûpê Dirzî bûn, grûpê Sinna Lîberal bûn. Yani ewana jî ev da xuyakirin û Tirkî metirsîkê yanî metirsiya Tirkî ser bandora wê ser Sûrî ne kêmtir e ji yanî ji bandora Îranê berî niha ku li ser Sûrî kiriye. Ji ber wê jî dibê gereka wextê ku em kar dikin û em dixwazin mesela yekê ku Ehmed Şer'e newê dî netewên nav netewê yekbûyî axiftinê neke ne be ji ber ku tirsa me ji Ehmed Şer'e tenê heye. Tirsa me heye ku ew siyaseta ku Ehmed Şer'e dimeşîne siyaseta Tirkiye destê Tirkiye gelekî dirêj bê hundirê Sûrî de. Wextê ku Ehmed Şer'e hevê Tirkî jî tê hilandin. Îzan li vê derê ev mîjo Taban yê got pê ve rûniştin heme em yanî muwatinê Amerîkî ne xwaz yanî yê got çi 50 salî hin ciwana li Amerîka bûne ew xwe hesê dikin Amerîkî bes çi yani daxwaziya Sûrî dimeşênin ya Sûrî dimeşin ew vê mîjokê digihêne siyasetmedarê Amerîkî û digihêne yanî kongresmana û ez hineka ji wan nas dikim yanî têkiliyê wan ne mesela Ted Cruz re bi senatorên Amerîkî xweşik re xurt in yanî dwara û vê şexaliyê digihêne wana. Îzan emeliyen metirsiya Amerîkî indirekt bê derbarê Tirkî de heye rasta belkî ne ne weke heta Îranê bes pêşerojê de lê dimêzînê xweşik yanî çavnêriyê lê dikê. Belê. Gelek spas. Ez têm ba mêvanê xwe Mesûd Dawûd. Ez wek nivîskarekî û wek rewşenbîrekî helbet haya te zêdetir e li ser Rojavayê Kurdistanê. Em dibînin ku van roja wek me behs kir em ê werin şerên aliyê dinê jî ya jî tevliheviya aliyê dinê jî lê bi taybet kampa holê van demê hayê dawiyê bêjine 15 20 rojê heta 30 rojê hayê dawiyê mehekî hayê dawiyê zêdetir tevlihevî heye. Û helbet ji bo ku wan tevlîheviya bi awakî bide ew kirin jî HSD jî operasyona li wê dike. Sebebê van tevleviyên dawî û bi dîtina te çi ye û li pişt vî kî hene? Ez dixwazim bêjim rewşa kampa Holê teban ne dûrî rewşa Sûrî a bi giştî yanî. Ev tiştê weke dibêje pêvajoyên tetewratê li ser pêşhatiyên li Sûrî çêdibe bandora wê weke dibêje sereke heyî li ser kampa Holê. Ev helmeta yani operasyona li kampa Holê çêbû bi rastî ew ewlehiyê yani ew ewlehiyê emniyê teban bi piştgîriya a hevbendiya navdewletiyê. Wek em dizanin doseya DAIŞ'ê û heta ev xêzanê DAIŞ'ê, aîlatê DAIŞ'ê hemû weke dibêje bi hevbeş di navbêna hêza HSD'ê de ye û weke dibêje hevbendiya navdewletî de. Teban armanc jê çi yanî ev e hanê her fetrakê weke dibêje her maweyekê em vî tiştê han dibînin. Yek jê helweşandina ew toreyên rêxistina a DAIŞ a teror di hundirê vê kampê de. Ji ber ku her maweyekê, her fetrakê şebeka çêdibin yanî tore çêdibin ê DAIŞ'ê û weke dibêjê li ser mesela rahênan û meşq û rahênan dikin di vî warî de. A dinê mesela leşkirkirina zaroka yanî zaroka fêr dikin ev ya dibî çi wek rêgir rêgir rê bigir wek dibêjê li ber leşkirkirina zaroka ji ber ku em nas dikin Mesela Eşbal el Xîlafê heyî û ev tiştê han wan fêr dikin li ser vê îdeolojiya a DAIŞ a weke dibêjin tundûrew. Zêdeyî wilo jî yanî di fetra dawî de gelek hêrîş dijî ew karmendên ku li wê de kar dikirin. Hindek karmendê ê mirovî ê însanî li wê de mewcûd in li kampê de hêrîş dikirin. Ev ca weke dibêje evanê weke kesanê ki weke dibêje rahênan dibin li ser bîr û fikrê ê terorîst de hicûmî van karmendana dikir. Yanî em karin bêjin teban rewşa ewlehî şekil am bihêz bikin. Zêdey wilo jî yanî garantî ji bo berdewambûna weke dibêje yarmetî yarmetiyên mirovî bo vanê. Teban yanî ev fikrê terorîst yanî heta giha derecakê carna êrîş dikirin ser ev weke dibêje mirafiqê am tişkenandin. Ji ber ku ev weke dibêje yanî hêz nîwlo xwedîtine û her tişt li cem wan merfûd e û li cem wan weke dibêje şikenandine. Taban ew em karin bêjin helmeteke û operasyoneke bi şekil am ewlehiyê û taban vê han jî wek dibîne weke em dibêjin bombake mewqût di herêmê de yanî metirsiya wê dimîne li ser Rojavayê Kurdistanê û li ser deverê bi tewawî. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqî tu çi dibêjî? Yani em dibînin ku van roja wek me got tevlihevî gelek aliya ve heye û her wiha li kampa Holê jî heye. Ê kampa Holê carina dibû te dî tevliheviya çêdibû nizam çi çêdibû. Sebebê wî elbet cenabê te bêje. Anha jî îca zêde bûye. Zêde bûye, bandorekî ketiye ser ya jî karekî giran ketiye stûyê HSD'ê, ew jî mecbûr e operasyona bike û van tevliheviya ji ortê ra bike. Cenabê te çi dibêje? Çi ye sebebê wî çi ye? Kî ye li der û dorê wî? Çima niha? Bêguman sebeba wî an jî sedema wî Tirkiyeyê û ev rejîma nû, desthilata nû ye. Yani ew dixwazin ev kesên teror yê wek dibêjin bi erebî xelaya naîmê di wê herêmê de ew jî wa vejînînin. Yani ev tiştê ku li Hewlê çêbû hawîrdora Hewlê gelek insan girtin yani gelek insan girtin ku ew bi xwe bi rastî jî DAIŞ in. Ev DAIŞ ku hatin dîsa jî em dibêjin ev erebên hawîrdora wê herêmê kurdî nin wa bi kar tînin. Yani ew hikûmeta şer e vê dixwaze bi kar bîne, dixwaze bi rengekî ji renga Hesedê mijûl bike bi şerekî ew xwe dûr dike, yani bi gumana xwe dûr dike. Çima îro ro kampa Holê bi xwe ew jî yek ji faktorên mezinê yê ku gengeşe ser çê dibe di navbera Rêveberiya Xweser an jî Hesedê û dewleta desthilata katî. Dixwazin ew vê vê kampê bi dest xwe bixînin da ku hemî kesên di hundirê kampê de çi jin bin çi mêr bin bike ji xwe zilam ev hikûmeta şer'e. Ve ev nakokî heye, nakokî gelek mezin heye lê belê Hesedê Li vir dewleta Tirkiyê çend car pêşniyar kiribû gotibû ku em dikarin ew kê wî bigirin ser xwe. Em bi xwe werin wê îdarê bikin. Dixwazin û şerع jî dixwaze û gelek kesê dî dixwaze. Wek hevala me Lîmar got mesela dewletên erebî jî destê we heye. Lê belê Hesedê tiştekî balkêş kir û nîşan da yanî signalek da bi pêşî hikûmeta şerع nivayê ez karim xwe biparêzim û ez vê kampê jî biparêzim ji ber ev wexta bên belavkirin û têkevin nav destê te de wê bibin karîsatek li ser hemî Sûriya. A di duwa sîgnalekê dide Amerîka û dewletên navnetewî û ez bi rastî wek ku we bawerî bi me anî ku min şerê DAIŞ bi dijwarî kir, îro ro ez karim dîsa we ji DAIŞ biparêzim û ev kesên ku di hundirê holê de nin wan kesên ji dervê holê de ew jî karin bên sînorkirin Ji ber vê hawî ev operasyona ku hat kirin kir. Belê. Belê ev tenê hebû min dixwest bes kek Xelîl Qadir gelek pirsên giring dike. Ez ê pirsekê tenê ji pirsê yî bînin holê. Pirsek balkêş dike bi rastî ne di nav xalê me de niye ku em ê ser gengeşe dikin. Dibên çima Kurd an jî Hesedê gelkî xwe bi Elewiya û xwe bi Durziyav girê dide. Yanî bi rastî pirsek balkêş e. Îro ro eger em bêjin Durzî jî an jî Elewî jî ew jî kêmnetew in. Yanî wexta kêmnetewên li hundirê Sûrî de xwe bidin hev, bêguman wê zora hikûmeta desthilatdarî ya ku Erebê Sunna nin wê bê bê birin. Û ya du êşa me hersî ka eger em bêjin Kurd bin Ereb bin Kurd bin Durzî, Elewî û heta Mesîhî jî di derecakê de yanî heger em xwe bidin hev wê bêguman wê hikûmeta şer lawaz bibe. Û ti carî pirsa wî ya dua dibêje hege hûn doza mafê xwe yê kurdî dikin an dixwazin şerع jî birûxînin, sîstema şerع birûxînin. Ti carî me ev yan nizanim me wê ne di programê miletê kurd de be an jî di hêzên siyasî yê kurdî de bin ku hikûmeta şerع biherifînin. Ew dixwazin mafê xwe misewger bikin, mafê xwe yê netewî misewger bikin di bi rengekî ji renga navnetewî nav navendî be an jî hikmekî eger bêjin anatomî be yani hikmekî zatî be ji bo ji bo Kurda. Lê belê îro kek Mîrza te mesela Tirkiye anî ziman. Tirkiye îro ragihandiye gotî ti carî ez qebûl nakim ku anatomî bigihê Kurdan di herêma Rojavayê Kurdistanê de. Û ev jî bi rastî aloziyek gelekî mezin e gerek yanî Kurd ser bişxulin, hikûmeta Herêma Kurdistanê ser kar bike. Û çima ya Tirkiye tu vê qebûl nake wexta ji mafê miletekî 4 3 4 milyon in karibin hikmekî eger bide bi hikmê zatî yanî hikmê anatomî bi dest bixînin. Yanî gerek ev gengeşe di nav bera wa çê bibe û Tirkiye pê razî be. Dema ku Tirkiye pê razî be, şer pê razî dibe otomat. Îro îro li Qeterê şer û Recep Tayyip Erdogan rûniştinekî çêkiribûn, hevdîtinek çêkirin. Ji wê di wî hevdîtinî de vî tiştê ku ana te anî ziman behsa wan tişta kiribûn. Belê Belê bes gumana me bes bes tiştekê hevala me Lîmar tiştek got mesela derbaskirina dewletên Erebî wek Siûdiya Qeter. Qeter ez bawerim bes piştevaniya şer'e dike mesela pera ew ji Siûdiyê jî. Lê belê Siûdiyê tu carî ne dijî Kurdayê di hundirê Sûrî ku mafê xwe bi dest bixînin, ew dijî siyaseta Tirkiyeyê li hundirê Sûrî de ku heta mafê Kurda jî nayê dan. Yani ez min dixwest ez vê zanyariyê bidim hevala me Lîmarê. Belê gelekî spas. Mîrza ez karim ez ê derbas bim. Kak Mîrza ez karim xwe sêya bim va saeta me jî çû û ez em hê li xala sêya ne. Xala me sêya rûniştina Mezlûm Ebdî bi sermayedaran re belê em dizanin ku rêzdar Mezlûm Ebdî heta niha gelekî rûniştina bi bi serok eşîra re bi bi ew kên erebin ereba re û aliyê din re gelekî hevdîtina kiriye lê heta niha ew sermayedar ku ku li Rojavayê Kurdistanê ne û di herêma Rêveberiya Xweser û HSD de ne me ew kekî nûçeyekî wiha nebîstibû ya jî gotinek wiha nebîstibû. Wan re jî rûniştiye gelo wan re rûniştiye daxwaz kiriye ji wan ka hinekî fabrîkaya çê bikin, hinekî alîkariya aboriyê bikin, hinekî tiştê wisa bikin ya jî bêjin peywendiyê wan ê li dervayê welat, li nav welat ya jî li ewkekî ji wan sûdê werbigire. Ez ê vî pirsî ji dîsa rêzdar ji ber ku li Şamê ye ez ê jê bipirsim Lamar Arkendî ez ê wî jê bipirsim eger bînin ekranê. Walla bi gumana min lamara dîsa çû heta em derbas kin pirsa xwe ji kek Mesûd bikim. Çiye? Çûye dîsa zê bînim bes pirsa xwe ji kek Mesûd bikim. Baş e, ez pirsa xwe ji birêz Mesûd Dawûd bikim. Gelo çiqas haya wî jê heye ji van hevdîtina û egerê wan sebebê wan çi ne? Li ser mesela sermayedaran van Seyda. E sermayedaran. Mesela hanê ev rûniştina hanê li Hesekê çêbû navêna birêz Mezlûm Ebdî de û weke bêzê sermayedaran. Belkî zêdê rûniştinekê jî di vî mecalê. Berî gişî di ev mesela sermayedaran heya em karin wan bînin dibê em jîngehekê peyda bikin. Jîngeheke guncaw em peyda bikin heta ku em karibin ban bang wan kin ku karibin werin beşdar bibin di weke dibêjê geşepêdana Rojavayê Kurdistanê de ew em jê dibêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ta êsta yanî heta niha ew bi rastî ew jîngeh peyda nebûye. Ew peyda nebûyî bû şikilê ku em dixwazin. Di vê derê teban gelek gengeşe çêbûn. Ji vanê hanê meselen lêveke bi gengeşe li ser van tiştan e. Mesela niha li Rojavayê Kurdistanê mesela nirxê dolar her rojê bi şeklekî yanî teban tiştê ku li rûniştina wan de çêbûye. Zêdeyî wilo jî meselen lêvegerek yanî kak Mezlûm li gor hat gotin meselen lêvegerek siyaseta a darayî bi giştî li Rojavayê Kurdistanê divê çêbibe. A dê planên çaksazî, çaksaziya aborî û darayî darayî taban di vanê han de gelek tişt hebin wek bi erebî jê re dibêje tedexum, mukafehet tedexum çimkî kirîn û firoştin Rojavayê Kurdistanê kêm dibe çunke bihabûn çêdibû ev tiştê hanê jî hinek din jî taban ev tiştanê ne ji newtê yan Rojavayê Kurdistanê em nas dikin weke dibêje ji xeyrî newtê mesela weke dibêje çandinî heye ev tiştê hanê yanî di vê derê terh bû jî em karin ji van weke dibêje serçawe weke dibê mesadirê ê ne niftî jî îstîfade bikin. Taban li wê derê tekeziyeke jî bêtir tekeziyek li ser çi bû ser mesela katiye û qitaê ê taybet yanî xas jî û taban çawa wê handan bikin xelkê bikin bi ber mesela a weberhênan yanî istismar bikin jî. Em nas dikin mesela a ev kesê sermayedaran Evana gelekî di mesela geşepêdana mehelî jî û di vê de jî tekîd bû li ser wan û hûn karibin giringiya we zêdeyî wilo jî meselen ev kesê han jî teban ekîd wê daxwazê wan hebin yanî yek jê parastina wan na ev kesanê îro ji Ewropa bên ya ji Tirkiyê bên ya Rojavayê Kurdistanê bên ku weke dibêjê beşdar bibin di vê geşebêdana Rojavayê Kurdistanê pêwîst e dibê helake ewle seqamgîrî hebe yanî îstiqrar hebe ewlehî hebe li Rojavayê Kurdistanê. Ev heya jî teban wan jî xwestin ji ber ku bi perê xwe bînin têxin herêmê de divê ev perana bên parastin ev tiştanê hanê giştir jî teban divê hindekî tiştî dijî gengeşe bûn ji wana meselen Mumkin ev tebeqatê feqîr çînê hindek hene meselen hejar hene Rojavayê Kurdistanê karibin alîkariya wan bikin. Elmuhim di vê derê çi yanî mesela istismarê karibin ji xeyrî weke dibêje ji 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 serçaweyên weke dibêje mewardê ê ê ê siruştî weke nift jî û çawa wê bivê palpişt bo aboriya a weke dibêje xwecehî li Rojavayê Kurdistanê. Yanî ew bi xwe hengaweke gelekî baş e, hengaweke gelekî baş be. Wek min got yanî li Rojavayê Kurdistanê niha gelek tişt ji Kurda tê xwestin. A herî sereke mesela a heta di navêna Kurda xwe bi xwe îro roj divê em planekê dînin weke bijê vê plana hanê bi vî şiklê hanê layên Rojavayê Kurdistanê em karibin rêveberiyekê hevbeş Layanê Rojavayê Kurdistanê ji bo em karibin seqamgîriyê peyda bikin Rojavayê Kurdistanê ev ya ji me tê xwestin ji hemû layê Kurdî de ji bo ku karibin weke bêjê bivin cihê mitmane yan cihê sîqetê li cem van kesanê wek bêjê sermayedaran. Belê gelekî spas birêz Mesûd Dawûd. Ez ê bêm ba dixtor nizanim lemara hê nehatiye ez ê bêm ba dixtor. Dixtor em dizanin ku li li Rojavayê Kurdistanê xelqê me ji alî aborî ve gilî û gazinê wan hebû ji rêveberiya xweser. Cotkar pirsgirêka wan hebû, kasib pirsgirêka wan hebû. Werhasil ew ew kesên ku rojane diçûn daîra dixebitîn û nizam çi ji aliyê aborî ve pirsgirêka wan hebû û her wiha dewlemend ya jî ew kên sermayedarên ku ku bi xwe xelkê Rojavayê Kurdistanê bûn bi rastî heta niha baweriya wan bi ew kê nebû ku biçin li li Rojavayê Kurdistanê bi awakî li wê karê xwe yê kasibiyê bikin û hem pere qezanc bikin hem xelkê aliyê aboriya xelkê bikin. Heta niha ew tune bû û tirs jî hebû elbet tê de û hinekî problem jî hebû li beramber wan û û birêveberiya rêveberên ya xweser problemê navbera wan jî hebû ditirsiyan aliyê pera ve aliyê aborî ve. Lê dawiya ha ku ava çend roje nûçeyek derket ku ku Mezlûm Ebdî li gel wana rûniştiye li gel çend kesî rûniştiye em nizanin lê derket ku li gel sermayedara rûniştiye ka daxwaza çi kiriye çi garantî daye wan û çi ji wan xwestiye gelo agahdariya cenabê te jî heye yan na? Spas dikim. Berî wê na kak Mîrza ez ê di xalê biçûçik eynim ser ziman. Yek jê berî niha gelek cara min nivîsandiye ser mesela Holê, xeymê Holê. Her tim ez ji dibêjim ew paytexta DAIŞ in ha. Ew paytexta wê na Reqa ya ku hate hêrvandin hemên hatine komkirin di hundir wê holê de. Holê îro paytexta DAIŞ a. Ji ber wê jikê Tirkiye û hikûmeta dimkî gelekî dixwest ku holê bixine destê xwe de ew grûp timam dan bibin di cêşê Sûrî de. Ev yek jê xwest ya di dua Kak bavê manî jî piçekî şirove kir ser mesela pirsa fenanê Meydelal Xelîl. Kak ez bahor nakim ser sahafê bi beriya heftîkê em civînekê derûniştin dîsa civîneke berferah bû opozisyoneke Sûrî nû tê avakirin li vê dê li Washingtonê ez dixwazim vêna te bêjim yanî û yeke gelekî ne wilo yek mesen grûp hinek li halê xwe ne gelek wana destê wa gelek dirêj e hemicka jî kê çi yê elewî bin çi yê dirzî bin yê dî hemicka jî piştgirtiya xwe bi hêza kurd dike. Yani heta dimeyzênin û wext yekî ji wana xwe zelalî got got wextê qesd nemênê rêveberiya xwe ser nemênê îzin em namînin. Îro yani weke dibêjê pêşiya me de ya gomet parêzê di hundirwê Sûrî de ji êrîşê ku ser me têne kirin îro hêza Kurd e hebûna hêza Kurd e. Ev na ne ku edwarê sehabê de dibêjim edwarê diwarê diplomasî axiftinê dikin ev axiftin bi taybet giha senatorna Amerîkî û ji wizareta xaricî re wefdekî ji aliyê Drûza û Elewî ve çû wizareta xaricî re rûnişt ji wa xwestin bi şeklekî resenî ku hûn karibin arîkariya Qesedê bikin de ew werin herema Drûz li Swêda û ya Sahil ew dî serdestî destê xwe de destê xwe deyne ser. Yani ew ewlehiya mintaqê di destê wa de ev bi şeklekî resmî resenî û eser hazirim taban ev axaftin qedimandin taban Tirkiye xweşik diblu yani yani karê bêjê lûbiyê Tirkî û yê Qeterî xweşik pê vegihan û pê hisahan vî tiştê ha ew lûbiyê Sûrî ew dikarî grûpeke Sûrî ya ku bi Ehmed Şer'a re bi hikûmeta Ehmed Şer'a re girêdayî karekî gelekî kirin kirin nefsa wa senatora re rûniştin wa Wizareta Xariciyê gotin ku em vî tiştê ha qebûl nakin bi carekê re û nakokî kete vê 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 çikê te teqrîben heyvekê ser vê hate axiftin heta niha jikê ew mijar hê nakokiya de ye. Yani mijara ku ew dixwazin ji Kurda ne ku em xwe nêzîkî Elewiya Durziya dikin ne ew piştgirtiya xwe yani mezene çi cedelîka ecîb hatiye hatiye guhertin di jiyanê de. Di wextê ku Kurd di Sûrî de ne ne nedigotin Kurd hene îro dimeyzênên Kurd yê hêza sereke ne ku pêşeroja Sûrî ser wa tê sekinandin. Yani ev tişteke nû hatiye ser karê bêje çarçova siyasî û di nav dewletî de ev axiftin tê kirin. Li gor em vegerin pirsa te kak Mîrza. Ez bawer dikim gaveke gelekî pêwîst e. Rast e gelekî zordestî û zehmetî heye û berî niha gelek cara min rexna rêveberiya xwe ser kir bi milyonê dolara em ê bêjin numîne ez ê bênim bi milyonê dolara û kar û û û çi bêjin aliyat û tişt. Yani serf kir di enfaqa de wa enfaqê bin erdê de ava kirin. Yani goj bide ji gotara min nivîsand mujware jî got yani ji bedila ku ew enfaqê ha avat man karîbûn bi dehê medrese nû ava kin, zankoyên nû ava kin, war yê di neqeba bajara de xweşik çê bikin. Yani heta dîra bikon ji bo avê qamiş wana. Ez bahor timî gelek ji bê nehelkirin. Îro çima gihana astekê vêce berê xwe didine warê aborî. Ez bawer dikim tu xwe dimeyzênin hinek aştî çêdibê. Hikûmeta berê çû, hikûmeteke nû hatiye rast e şerek heye lê ew şer bêhtirê wê na îro navdewletî bêhtir destê xwe dideynê ser. Îro Amerîka û Îsraîl û Tirkiye ew in yê ku vî şerê hat dimeşênin. Yanî ev êdî timam edewat in dest xwe de. Berê wana dikeve mesela aborî de. Dimeyzênin wextê yanî belkî belkî weyek ji cima çûbe piştî 14 salan di diwarê rêveberiyê de û şikê zanebûnek li cima çêbû. Tê di avakirina dewletê di pênc sala û 10 sala de tune hîn nabê. Avakirina dewleta 20 sal û 50 sal û 60 sal jî divê. Sûriye wextê hate avakirin heta ku Fransa li vir jikê bû nizanîbû dewleta xwe pêş bixin. Yani 45 sala teqrîben man heta nûka bizanî bizanîbûn çilo sistemekê dênên we me dît çend inqilabat çêbûn heta gihana warekî hebûn. Îro ez bawer dikim rêveberiya xweser dikarê bêjê destpêka çilo rêveberîkê xweşik di warê aborî de çilo bingeha dewletekê bê avakirin ev bingeh çilo tê avakirin taban têkiliya bi kampaniyê dewlet dewlet derve bikin bi sermedeya re hindûrê re bikin bo karibin felen tiştekî yani ava bikin mesaniha yani karin bêjin ew û rêveberiya xweser bi xwe re mesela hinekî ji bonî milet ji bonî dewletê ji bonî xwe ji bonî wekî gotî berjewendiya xwe bi xwe yî aborî tiştine nû ava kin di hundirû de û taban imkaniyat heta niha têrbûna herema Rojava yani der nakeve rast e behsa naftê dikin û gazê dikin û genim û pembû dikin bes heta niha hêrimandiya yani naft berî niha teqrîben 400 milyon dolar 400 milyon bermîl عفوا 400 هزار برميل روجانا di Sûriyê derdiket. Îro çitê ku behs dikin nêzî dê 85 hezar e. Yani teqrîben serê sedî heftê ji nafta Sûrî îro dernakeve. Gaz jî wilo. Di meyzanê par mesela genim wêran bû. Eva timam bandora xwe li pêşeroja ekonomiya herêmê dike. Bes weke vê gava ku min kak Mezlûm kiriye û em hêvî dikin ku ferahtir bibe û ne bes yani sermayedarê hindir de bi kampaniyê derve ve. Mesela weke herêma Başûrê Kurdistanê çilo bi kampaniya Amerîkî re ji bo naftê têkilîne gelekî girîng kirin ser mistewakî navdewletî. Yani ew karin wa gav newilo ji bêne avêtin. Taban ev na belkî rêveberî belkî ji me jî tê xwestin em kesê ku derve em karibin va riya ji wa re yani va deriya vekin ji bonî miletê xwe ye. Ne ne ji bonî em ê bêjin rêveberiya xweser na ji bonî miletê me jiyana yê xweştir bê. Îro jiyaneke gelekî zor e, îro birçîbûn zehmet e. Weke kak Mesûd jî anî ser ziman yani inflation gelekî zêde bûa tu dimêzêrê dolar rola xwe dileyzê yani xerabûneke gelekî heye welat em timam pê dihisin pê rojane his dikin. Gaveke ku wilo tê avêtin ez bawer dikim gaveke pêwîst e lê em hêvî dikin ku bikeve ser asta navdewletî de. Mesela Ehmed Şera propaganda kir ku nêzîkê teqrîben 10 milyar heta belkî 100 milyar têkilî me re di nav dewleta hatiye danîn û ala esas avakirina di hundirê Sûrî de ava bikin derket ku hemû tiştna yani propagandeke mîdya bû ne tiştekî resenî bû yani heta ew siyasetmedarê Siûdiyê ku hatin sed siyasetmedar navçiya sermayedar afwan ne siyasetmedar sermayedarê Siûdî ku hatin dor sedekî bû Yekî ji wana nehat yani projek di Sûrî de ava nekir yani. Yekî ji wana nehat mesela em ê bêjin mesnaek ava nekir. Yani ji nûka êdî minayeteke ava nekir yani. Ev ne temam propagandeke mîdya bû. Em hêvî dikin goya ku Kak Meslûm ava kiriye ku tiştekî resenî bê û bi rastî dest pê bikin ava bikin weke em bêjin misfake naftê bê ava kirin, kehreba meşarîeyê bêne danîn, tiştê ku Tirkiye hêrivandin û bombebaran kirin tişt mam dîsa bêne ava kirin. Em hêvî dikin heta niha heta niha tiştê ku tê gotin tiştekî xweşik e di mîdya de ye bes neketiye warê praktîs de. Em hêvî dikin kevê warekî praktîs de. Belê. Gelek spas doktor. Ez nizam lemara hat yan na? Na nehatiye doktor. Nehatiye. Baş e em ew bikin. Mamoste ez ê werim ba te yanî ne dewletek heta bêje malekî bê aborî nikare bijî eger bingehekî wî yê aboriyê timî yanî daîmî tune be ku wî bi rê ve bibe wî bijîne ew ew malbat bi xwe nikare bijî. Dewlet jî wisa eger min ji malbatê bigire em bêjim dewletekî ya jî herêmekî ku aniha em dixwazin ya ji Rojavayê Kurdistanê Rêveberiya Xweser HSD ya jî Kurd bi giştî li Rojava dixwazin dibêjin la navendî yanî em ê îdara xwe bi xwe bikin, em dixwazin îdara xwe bi xwe bikin. Ji bo wî bi rastî bingehekî aboriyê heye, dibê hebe. Ev bingeh jî elbet bi bi xelqên ku sermayeyê wan heye, perê wan heye, bi wana bi rê ve diçe. Em dizanin ku ava nêzîkî 10 sal ye, 12 sal ye xelqê me li Rojavayê Kurdistanê her ne memnûn in ji jiyana xwe aboriyê hem cotkarê wî û hem ewkê wî va diyar e li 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 ku ku ev hevdîtina birêz Mezlûm Ebdî bi bi sermayedara da li li ewkê tê tê ku temam êdî em ê êdî bibin wek dewlet em ê em ê bingeha ewkê tijî bikin bingeha la navendiyê tijî bikin ku em dikarin êdî bi xwe îdara xwe bikin. Bi rastî heta niha li Rojavayê Kurdistanê hinekî tirs jî hebû ê sermayedaran ku nedikarîn biçine wê û kar bikin û filan bikin bêvan bikin. Lê va diyar e helwestekî ya jî pêngavekî ya jî daxwazekî wisa dest pê kiriye û birêz Mezlûm Ebdî wek serokê hemî ewkê herêmê ye bi sermayedaran re rûniştiye. Ez hêvî dikim ku eva pêş ve biçe û ew tiştê ku em difikirin ew be cenabê te çi dibêje? Belê, bêguman her herêmek wexta aramî tê de hebe wê gelek învîstêrîn jêr bêjin, yanî wê xelk werin perê xwe têxin wê herêmê de wê tiştekî baş bikin. Û li herêma me Rojavayê Kurdistanê sê tiştê giring hene îro ro. Îro ro petrol heye, zîraet heye, her wekî dî jî avayî heye. Yanî eger bêjin bunya tehtî yanî kare gelekî ser kar bike. Lê bi gumana min yanî ev hemî mesele wego şerع çawa propaganda ji bo xwe çêkir ez gumanim rêveberiya xweser jî propagandakê ji xwe re çêdike. Yani heger ne tenê kesên sermiyedar tên cem te Şamê va tên Qamişlo jî va tên herêma me Kurdî jî ew jî dixwazin li vir jî pera xerc bikin û tiştekî bikin. Ez bawer im mesela lîstikek siyasî ye ji ber çima kek Mêrza? Yanî ti ragihandin li ser nesekinî ser vê meselê. Kî bûne ew kesên sermiyedar? Ka kek Mezlûm Ebdê çendî zanyariyên wî hene ku biaxive bi kesên dewlemend, maldar karibin tiştekî li welat bikin. Yanî bi qenaeta me heger tiştekî pêşerojê jî wiha çêbibe, gerek rêveberiya xweser, îro an jî tevgera siyasî kurdî hemî komîta ji xwe re ava bikin, komîtên kesên pispor, dema ku yekî maldar were dixwaze proşeyekê li hundirê Rojavayê Kurdistanê çêke, zanin pêr biaxivin, mesela maliyê, mesela hiqûqiyê, mesela mafê wî, mesela aramiyê yê, yanî gelek tişt hene. Kek yani Mezlûm Ebdê belkî meselê eskerî zanibe ama meselê meselê yê va kesên pispor lazim in gerek ew ser biaxivin yani komîtek bê bo kesa rûnin. Xir ev kar karê karê ew komîte ku 26 Nîsanê hatibû damezrandin karê wî ye. Lê ji wê deng tune va birêz Mezlûm Ebdî wî de ew dest pê kiriye. Bêguman. Bes tiştekî balkêş heye zane kek Azad li vir du tiştê balkêş nivîsandin. Ez ê ji her duka jî bixwînim. Mesela bêjê îro re Kek Azad li wir bû, Kek Azad ez wî nas dikim hevalkî me yê li Qamişlo bi Rojavayê Kurdistanê dibêjê kehrebe tune, av tune, ticaret ticareta ya mal û mewdana di destê çend kesa de yê. Mesela heta zîraî jî xistin nav destê xwe de. Li Rojavayê Kurdistanê hemî tişt buha ye. Baç, baç an jî skat. Skata ku li xelkê dixin gelekî mezin e. Wê çawa karibin xelkin werin îja tiştekî li wir dewlemendekî were projeyekî li wir ava bike. Yani tiştekî hinkî dijayetî heye di vê meseleyê de ji ber xelk li feqîr in, belengaz in, perê wan tune ne heta karibin vî tiştî bikin. Wekî din jî dibêje, dibêje petrê perê petrolê ka dirin ku de? Perê deriyên deriyên ku henin di navbera sînora de ka dirin ku de tiştê ku zîraetê diçe û û ticaretê çê dibe ka û pere li ku nin xelk hetana dîsa bêav in bêkehrebe nin û heta tiştên herî kêm di jiyana mirov de nehatiye misewgerkirin di Herêma Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî jî ev nakokî gelekî mezin e dema ku yek wilo pesnê xwe bide wa wela va xelk tên wê werin tişta mezin li vir me çêkin lê belê te bingeha biçûk ji xelkê re ave nekiriye wê demê tiştekî paradoks e yanî dijî hebe ev mesela anî. Belê kek Mirza. Belê gelekî spas. Eger gotinên mêvanê me li ser vî zêde tune be ez derbas dibim. Belê. Belê ez derbasê xala çara dibim. Nemaya birêz Mesûd Barzanî bo êlên Ereba em ê werne wê. Em dizanin ku rêzdar Mesûd Barzanî ji 2012 vir de va her hewl daye ku li Rojavayê Kurdistanê qe nebe qe nebe ew kekî Kurdistanî pêk were. Ji wê rojê heta niha gelek hewlê wê çêbûne. Mesela ji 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 Hewlêrê heta ku Kobanê pêşmerge şandin, heta ku Kobanê ji destê DAIŞiya ya jî destê nexêrxwaza derxistin. Piştê wî dîsa hema bêje çendekî berê meh û nîvekî berê Rêzdar Mesûd Berzanî dîsa di beyanekî xwe de got eger em bibînin li ser xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê tiştekî xirab pêk were em ê ji vir bi pêşmergê xwe biçin heta wê derê em ê xelkê xwe li wê biparêzin. Ez bawer dikim ev name jî ku ji bo serok eşîrên Ereba hatiye şandin bûyî mebestiye lê ez dixwazim ji we bipirsim ez dixwazim ji Hewlêrê bipirsim ji Dawid bipirsim Mesûd Dawid bipirsim ka haya çiqasa ji vî ew kê heye û rêzdar Mesûd Berzanî dixwast dixwaze çi bêje ji bo wî hem ji bo raya giştî Rojavayê Kurdistanê hem jî dewletên wek Tirkiye û Amerîka û hemî dewletên din dixwast çi bêje. Nameya Kak Mesûd taban ev tiştê hanê li ser Kak Mesûd ne xerîb yanî helwesta wî helwesteke Kurdistanî ye û berdewam yanî Kak Mesûd piştgîriyê ji her çar perçeyê Kurdistanê dike. Her Kurdek pêwîstiya wî bi tiştekî hebe Kak Mesûd weke dibêje mewqifê wî mewqifekî netewî ye û wadih e gelekî yanî Kak Mesûd Dê di vê nameya xwe de ne wela ino hêrîş kirin wek hinka got wela êrîşî êlên ereb kirin û ev tişta ne bi vî şêweyê han bû. Bi şêweyekî bi kak Mesûd ji ber ku ji kesayetiyên yek ji gotinê wî dibê 10 sal ji ji guftûgoyê yanî hîwarê baştirê baştir ji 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 saetekê weke dibêjî ji şer yanî cengê yanî. Kak Mesûd insanekî aştiyane ye. Aştiyane ye û ew weke dibêje helwesta wî jî pir zelal yanî heta ji êlên erebî re yanî çi di Iraqê de çi Sûrî de têkiliyê Kak Mesûd gelekî bi bi van êlên erebî re heye çi weke dibêje êla Şemer be heta Cibûr be êlên erebî yanî weke dibêje rêzgirtineke taybet li cemî hecim. Bes yanî em temaşe bikin yanî we binerin li seranserî Sûriyê xaseten piştî ev desthilata nû hat, desthilata şer e, ev guhêz gelek hêrîş li ser Kurda hatin. Yanî gihan derecakê yanî weke dibêje her yek bûyî ji xwe re ebakê li xwe dike, her kesek bê belkî belkî weke dibêje ew ew dewra wî ji rola wî jî tune bi civakê de. Wê hêrîşî Kurda bike û hêrîşî Rojavayê Kurdistanê bike û bi gelek weke dibêje gotinên nexweş li ser Kurda ştexilî. Di vê derê de taban Kurda jî weke dibêje ji aliyê xwe de ji aliyê ragihandinê de wan jî weke dibêje bergîrî li ber xwe dikirin. Li vê derê gotina Kak Mesûd di cihê xwe de hat. Bi rastî yanî anha ew êrîşa hanê rîsale name giha hemû hemû kesê weke dibêje di hundirê de van êlanê hanê jî de û kesê di hundirê Sûrî de nû Kurdê Rojavayê Kurdistanê ne bi tena xwe ne. Taban gotina Kak Mesûd di ku dihat inu hûn hêrîşî Kurda bikin. Ê ku hêrîşî me bike wê çaxê pêşmerge û ku ez ê jî derbas bim bi pêşmerga re derbas bim bergiriyê li ber Rojavayê Kurdistanê bikim. Ne ku ez ê hicûmî we bikim. Na ê me yanî sebaret bi bo me Kurda yanî me di dirêjayiya dîrokê ti carî me hêrîşî kesî nekiriye. Me hêrîşî cîranê xwe ti carî nekiriye. Lê bedaxewe yanî mixabin her tim her tim cîranê me ew. Êrîşî coğrafya me dikin û êrîşî weke dibêjî xaka me dikin yanî. Ev ê mişkilek yanî pirsgirêkek. Di vê derê de taban weke Kak Mesûd meselen gotina wî ciyê weke dibêjê qedr û qîmetê yî lê ciyê weke dibêjê rêzgirtinê yî heta ji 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 weke dibêjê li ser mistewa weke dibêjê herêmî jî û li ser mistewa cîhanî. Nû Kurd ne bi tena xwe ne, Kurd Heger heger derbasbûnek li ser Rojavayê Kurda Kurdistanê çêbibe, derbasbûnek yanî êrîşek ji aliyê van kesanê han li ser Rojava çêbibe, wê çaxê Kurdê Bakurê Kurdistan hene, Kurdê Başûrê Kurdistan hene, Kurd li seranserî cîhanê qebûl nake. Ev namaya hanê ne tenê Taban bo ev êlanê hanê bo bo weke dibêjê şer e. Esl yanî tu were heqîqetê yan rastiyê Ev eşxasanê wilo ku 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 weke dibêjê êrîş dikirin ser Kurda evana giştik weke dibêjê zilamê yani piyawên zilamê vê desthilata a nehatî Şamê wan weke dibêjê wan bi ser Kurda difişîne û wan ber Kurda dide ew bi xwe belkî yani di rastiya xwe de belkî vî şiklê han bi vî me jî nefikirin wek me dît mesela li Swêda Yani li Swêda zilamê wan evanê weke dibêjin di nav wan de kar dikin. Zilamê taban silta Şamê yî ê ku li Dêrê re kar dikin, Reqayê kar dikin, Hemayê re ew kesanê bi navê êlên Erebî hemû birin aliyê Swêda û me dî çawa ku weke dibêje êrîşek li ser gelê Swêda kirin û kesê Swêda weke dibêje hevwelatiyê Swêda kirin û ê ew kuştin û îla axir. Weke dibêjim em dixwaz dixwazim bêjim yanî Ev ya hanê taban ne bi destê xwe wan tenê dikire vê îlanê hanê. Ji xeyrî desthilata Sûriyê taban Tirkiya jî ne dûrî vî tiştê hanê. Hedefa wan ji vî tiştê han çi ye? Inu herêma Rojavayê Kurdistanê herêmeke ne ewleh e. Ew mentiqa hanê timî weke dibêjê ne yani seqamgîrî lê tune, istiqrar lê tune yî. Dixwazin vê nameya hanê ji alemê re biqedimînin inu eger Eger rêveberiya xweser ma ya jî kurd, kurd weke meselen em ê bêjin sîstemeke ew weke bêjê nenavendî li Sûrî çêbibe, mana tu wê neseqam yani weke bêjin neseqam edem îstiqrar wê wê berdewam bibe li Sûriyê wê wê şer berdewam be ji ber ku xelkê erebî ê wê mantiqê wê herêma hanê hîç vî tiştê hanê qebûl nakin. Yani ev resail in bi şekil am weke dibêjin tên Lê nameya Kak Mesûd weke dibêje nameyek bû ji wan re weke dibêje ji van êlanê hanê re ji desthilata Sûriyê re û heta weke dibêje li dewletê herêmî re û heta ê re weke dibêje Ewropa û Amerîkan jî nû gelê Kurd ne bi tena xwe Rojavayê Kurdistanê û Sûriya jî yanî eveya hanê tiştekî dijî tê de bû yanî heta rêveberiya xweser jî weke dibêje Rojavayê Kurdistanê weke dibêje û rêveberiya xweser jî bû ev nameya Kak Mesûd bû piştgiriyekê ji wan re. Belê gelekî spas mala te ava. Doktor ez bême bate ez dixwazim bi naveroka vî nameyî bizanibim ya jî bixwazim temaşevanê me bizanbin di naveroka vî nameyî de çi heye Mesûd Rêzdar Mesûd Berzanî xwestiye çi bêje ji bo serok eşîrên Ereban re. Bi rastî kak Mesûd xweşik şirove kir gelekî gelek xala sekinî û hemîşkê cihê rêzê ne bi rastî. Ez bawer dikim nameke dî heye birêz kak Mesûd axiftin kir ev axiftina hatiye kirin nameya ya sereka di nav xweyî de di nav miletê Kurd de ye. Ino ew nakokiyê berî ku di navbera me de bûn yê ku gelek dirijmin ser disekinîn wela Kurd hûn ne ser hev in da xuyakirin ino ev ev mîjoka ha hino hino tê hêrvandin em îro nema hino hino em ê nêzîkî hev dibin û em nema ser hev didin yanî miletê Kurd miletekî Kurdistanî timamî ye. Rast e parçebûn dan bide heye di warê de yanî serme wek gotî serdestiyê de her dewletek her parçek destê dewletekê de lê di warê netewî de em timam pevre ne û em timam pevre yani tê êşandin kîj alî ve bê êşandin êrîş ser bê kirin êrîş ser herema dî tê kirin. Nama wî di dua inu rast e welew got jî ki taban hate axiftin inu ev nama Mesûd Birêz Kak Mesûd negotiya ev ji mekteba wî derketiya û Mesûd ti êrîş nekiriya bes di warê parastinê de axiftiye ne di warê êrîşê de axiftiye. Lê di bingeha xwe de namek bû inu wextê dikeve siyasetê de. Ez herema Başûrê Kurdistanê me, ez berpirsyarê Başûrê Kurdistanê me. Siyasetê de ez ez di hundirûyê Iraqê de me û Rojavayê Kurdistanê di hundirûyê Sûrî de bes wextê dikevê warê netewî de em temam Kurd in yek parçe ne. Yani Kurdistan hemî pevre em têne êşandin û pevre tê mafê me timama ye ku em parastina hev bikin li kî ji alî bê ew sînor li cem me nayêne xuyakirin. Li vê dê yanî vê nameyê ve di warê siyasî hilan bêhtirê wêna ser warekî netewî axiftiye. Yani di warê netewî de daxwaziya xwe nû hijêkirina xwe ji Kurdistan pêşeroja Kurdistanê re da xuyakirin. Û di vê namê de bahor dikim xwe da xuyakirin, hate xuyakirin li pêşiya miletê Kurd û li pêşiya dinyayê timamî û bi rastî Serok Mesûd Barzanî yek ji wa serokê yê ku bira hemû miletê Kurd îro wî dimeyzênin weke berpirsyarê xwe di hundirê di Kurdistanê de û derî Kurdistanê. Ev name hate xuyakirin. Taban nama nama parastinê Ez bawer dikim weke kak Mesûd jî ev iştexalî xweşik da xuya kirin. Ino bi rastî name giha eşairê ereba, name giha rejîmê hikûmeta Sûrî demkî. Ino wextê got te sûcdanî wela êrîşê Swêde hate kirin ne bi destê min bû bi eşairê ereba bû. Tu vê şî tu vê hîlê tu nikarî me bikê. Soba ey kî jî êdî mila eşairê ereba êrîş bikin em ê hesêb bikin ino evna êrîş ser Kurdistanê timame ye. Em vêna tîcara qebûl nakin. Ji ber wilo ji ket mêzênê name wextê ku hate şirovekirin nav eşairê erebe de gelek a ji wana hat da xuyakirin û nêzîkbûn ew yanî weke dibêjî heta dostaniya me gelekî xurt e bi serok kak Mesûd eşîra Şemara eşîra Cibûr eşîra tê gelek eşîrê dî dane xuyakirin û têkiliyê me bi serok Mesûd re gelekî xurt in û heta biratî û weke dibêjin el-uxuwa el-kurdiya el-arabiya ser vêna xweşik sekinîn ev name ez bê qey gelek tiştê berî niha di bin cilikê de çûn dihatin hate zelalkirin di vî warî de. Belê gelekî spas. Mamoste Elbaqî ez tême ba te. Belê. Belê her du mêvanê me jî hema bêje gelekî bi ewkekî berfire behsa helwesta rêzdar Mesûd Berzanî kirin û behsa beyanên wî û nama wî jî kirin. Tiştekî ku tu li vî nameyê li van gotina zêde bikî heye? Bêguman tune ye lê belê rast e her du heval jî baş dianîn mesela helwesta netewî ye. Mesela nama wî giha va eşîrê ereba û bi rastî jî bi rengekî gelkî tund reaksyon kirin ku ev çi dibêje. Lê tiştekî dî di mekteba Kek Mesûd Berzanî gotin ev gotin nehatiye gotin. Lê belê ez bawerim lîstikek dîsa şixulê parastinê bû yanî an jî muxaberata bû. Xwest vê nameyê bidin da ku zanibin yanî eger roj pêşerojê te'dak li Herêma Kurdistana Rojava bê kirin henin kesê ku piştevaniya wê bikin mesela me ya Kurdistanî heye hawîrdorê hem çi Kurdê hebin wê werin wê berxwedanê ber Rojava bikin li dijî va li dijî va eşîra û wekî dijî yani wek mesela her du hevala jî anî ziman dema ku şerع ev eşîrên ereba êrîşî Swêda kirin bo ev mesele dubare nebe ev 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 axaftin hat wek bêjin gotin û diriya ez bawer im diriya parastin parastin ew yanî kesên di hikûmeta herêmê de kar dikin wa ev mesele xist medya de. Lê tiştekî balkêş heye kek Mîrza di di şibata çûyî de di Miyûnêx civînek hebû kek Nêçîrvan Berzanî amade bû. Hevpeyvîn dît yanî çavpêkewtinek li gel Şer'î jî kir li gel Şîbanî jî kir û di axaftina xwe de li ser ragihandinê got ku em ê alîkariya hikûmeta Şer'î bikin, hikûmetek taze ye li Sûriye, Sûriye ji me re gelekî giring e û divê mafê Kurdan bê misewgerkirin. Lê belê hikûmeta herêmê di vê dema yanî Şubatê heta ana dîtin ku nakokî mezin bûyî di navbera Rojavayê Kurdistanê û Şamê. Ji ber vî hawî ev axaftin hat teslîmkirin yanî hat berdan di nav ragihandinê de da ku dîsa mesajek bigihê hikûmeta herêma bigihê desthilata şerع Kurd û mala Berzanî an jî hikûmeta herêma Başûr Dîsa li cem axaftina xwe nin. Erê em alîkar bin, lê belê got tadak li miletê me bê kirin, em dîsa piştevaniya wê dikin. Yanî ev tişt gelekî balkêş bû. Yanî ev name bes ji bo ji bo şer'a bû ya ji bo dewletên der û dor jî bû? Tirkiye bû ê der û dorê din jî bû? Bêguman Tirkiye jî ew ji bo Tirkiye bi rengekî îndîrekt ne dîrekt e. Yanî heger Tirkiye jî dîsa bêje şer'a wela va erebê di nav xwe de bela yê dêr zorê mesela êrîşî yê Reqa bikin an yê Kurda bikin ew ji war jî re bû. Lê belê min heval li vir Xelîl Qadir bi rastî gotina wî yanî mantiqî ye. Çi dibêjî dibê kek Mesûd ti carî eskerê li pêşmerga naşîne ji Kurdistana Iraqê da ku êrîşî Ereba bike. Kek Mesûd garantor e li cem Tirka û karibe garantor bi di navbera Kurda, Kurdê Rojava û hikûmeta herêmê de, hikûmeta şer'e de bo ev şer çênebe. Yanî belkî ev gotinek axaftinek bû lê belê ew axaftin ne gelkî wek bêjin bi hûrbînî ne gelkî rastgo ye. Gelekî xalê me hêza hene heşt neh deqeyê me maye. Ez ê bêjim xalek din ku vekin ew ê têr neke. Dixwaze tiştek bêje kerem ke. Tiştekî gelekî balkêş e dixwazim bidime xuya kirin bi rastî. Mezêne wextê ku Kak Mesûd wextê ku leşkerê pêşmerge şiyandine ji bonî parastina Kobanê bi taybet hingî bi ewamirê hikûmeta Amerîkî bû û piştgirtiya hikûmeta Amerîkî bû. Ew ê fişar danî serî Tirkiye heta ku rê vekir de dirhindûrê Tirkiyê de herin Kobanê. Îro wextê ku Serok Mesûd vî axiftinê dibêje ez dûr nabînim û roleke Amerîkî di vê axiftinê de hebe ya wextê ku karekî wilo bike bi taybet wê nikarê bike bê ku erêniya Amerîkî ser hebe. Wextê Amerînî erêniya Amerîkî ser hebe îzin li vê dê dikeve navdewletî de heta bandora ev name îden kê weke ku te pê amaje kir pirs kir ji bavê manî haya bandora vê namê bigihê dewletê dorê jî kê. Ne bes hikûmeta demkî Sûrî. Wextê ku erêniya Amerîkî ser hebe ez bawer dikim çi leşkerê ku ji sînorê Iraqê derbas bibe pêşmergê ku derbas bibe Amerîka ku piştgirtiya yê neke wê lawaz bê yani wê xirabûnekê bû. Bes ez bawer dikim ev kişandina leşkerê Amerîkî ku ji Iraqê tê kişandin û diçiye peşmerge diçiye Kurdistanê û tê Rojavayê Kurdistanê belkî ava hajkê hêzek di weke gotî qewetek da Kak Mesûd ku vê axiftinê jî. Heke heke hatiye gotin weke bavê manî got û min jî na û mekteba wî jî got ku axiftineke neha li hatiye gotin bes ji bonî parastinê ne ji bonî êrîşê. Bes ez dixwazim Kerem ke. Yani bi rastî siyaseta cîhanî wekû şetrencê yanî. Niha ev gotina weke dibêje mesela nefî û nenefiyayê mesela rîsalak e. Ev rîsala hanê bi çi şiklî derket ev rîsale han amanca xwe bi cî anî yanî gihan. Û ev tiştê hanê mesela nû wela Kak Mesûd derbasî Sûrî na bi vî şiklen Kak Mesûd negotiye zê cûmî eşîrê erebî bikin. Ku ez êrim bergîriyê ber Rojavayê Kurdistan de bikim. Yani ez ê dîfaa bikim. Parastin. Yani parastinê. Parastin ber Rojavayê Kurdistanê negotî ez ê hicûmî filan kim. Gotî ew ê hicûmî Rojava ke ez herim dîfaa Rojava bikim. Ev heya jî taban pir heye negotî ti carî da hicûmî xeyrî xwe nekiriye. Pêş pêş anha jî min got yanî daîmen weke dibêje ê cîranê me wan êrîşî ser me kirine û me timî weke dibêje weke dibêje dirêjayiya saliya borî de a derbas bûyî me timî weke dibêje bergîrî û parastina xwe kirî yanî me dîfa di ber xwe kirî û me hîmayeta xwe kirî yanî ev ê hanê. Ema mesela rîsaletê heta mesela rîsaletê nefî bi şeklekî fermî jî nebûyî yanî. Rîsalet mewcûd û ev rîsale hanê wek mamosta meselê îstixbaratî îla axirî ev ya namak bû û li gor siyaseta alemî a mentîqê ji bo mesela hewsengiyekê tewazinekê de li herêmê çêke ev rîsale han derket yanî. Belê. Belê gelek spas. Em ê xalek din êdî nikaribin biaxivin ji ber ku şeş heft deqê me maye. Ez ê bêjim mala we ava. Her çend Lamar li vir nîne ez ê ji wî re jî bêjim gelekî spas û mala wî ava. Em hêvî dikin di wextekî din de em bikaribin pê re carek din li vir li ser şaşa Peyv TV û Çarpel Medya wî bikin mêvan û dixtor her daîm gelek caran bûye mêvanê me me neşkênandiye gelek gelek spasê cenabê dixtor jî dikin û her wiha Mesûd Dawud gelekî em xwe ez xwe memnûn bûm ku me te nas kir û ez memnûn im ku ana temaşevanê me jî eva du saet e ku deriya cenabê te jî dike mala te ava em hêvî dikin em gelek carên din bi hev re hev bibînin mamoste Elbaqî mala te jî ava em her dê bi hev re bin û bêjin. Spas ji bo temaşevanê me ku eva du saet e bi me re ne û her wiha Newroz ku eva du saet e dîsa li pişt perdê qehra me dikişîne û mala we ava, şeva we mîne xweş û bi xatirê we. Şev baş. Spas dikin min xêr û xweşiyê de silavê me ji xweşka Newroz re ya gul pişt perdê. Spas bi ji we re û wek bêj spas bi em hêviya serkeftinê ji peyv tê vêr dixwazin înşallah û bimînin bi xêr û xweşî. Gelek spas mala we ava. Min xêr û xweşiyê.